Ji baranê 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 guje guje baranê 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 guje guje baranê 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 guje guje baranê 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 min du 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 guje baranê baranê. Baranê hurme hurme baranê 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 Rûkê erdê şeng û nerme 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 baranê baranê. Ji xwe bi dilopên nermîn û nazik yên Enqereyê yên baranê me dest bi rojê kir. Silav û xweşî ji we re bînerên mêzekarên me, temaşegarên me yên hêja bi qîmet, xas û qelender û canik û hurmet li vê derê li Enqereyê çawa ku me got şeveqê sibehê em dibêjin ya zîpe zîpedar e bibare nebare xedar e wele li Enqereyê di meha gulanê de jî hê jî wisa dilê baranê tune ye xatir ji me bixwaze lê belê wisa bi baranê dilê meriv jî geş dibe ya a li vê derê jî Li stûdyoyê me, li mala me ya dawiya hefteyê em dixwazin dilê we jî hîn hîn geş bibe, wisa beşera me geş geş bibe. Bînêrê me li vê derê em ê dîsa li gel mêvanên xwe yên qîmetdar sohbetan bikin û jî dikarin tevlî sohbetê me bibin. Pêşî ez mêvanên xwe ji we re dixwazim bidim nasîn kî li vê derê em li ser tenduristiyê, li ser sihetê piranê rawestin û li ser vê mijarê jî li ser piranê otîzmê em ê hin agahiyan ji we re rave bikin. Ergoterapîst Bîlal Temel li ba me ye. Wek pisporekî ye serwext û zana ye di vê mijarê de. Ew ê van agahiyan hûrgiliyên vê mijarê otîzmê ew ê bi me re parve bike. Xêr hatiye ser çavan hatiye. Ser çavan destê we xweş be. Wey tu sax bî tu qenc î. Baş e Pervîna me li vê derê ye bi dengê xwe wî mîna wê baranê nazik nazik ji me re bi vî şeklî dest pê rojê kir. Bi saya dengê wê. Wey te dîsa bi xêr hatî. Spas dikim. Ew stran hem îro baranî bû li Enqere hem jî xatir Henîfe xanim dest pê kirin ew strane. Ez pir hez dikim. Henîfe Xwedê te îşê xwe zanî xwam te pir tiştekî baş kiriye. Yanî stranê ku te tercîh kiriye ew xwe li vê derê ho baran mîna ku li stûdyoyê jî bariye. Welleh dilê me Xwedê xew li me herêmê bû îro. Ji xwe em ê vêga doktorên xwe re jî biaxivin ser vê mijarê. Wek dibêjin ya Neroadrenalîn. Şeveqê bi Xwedê bi min re ne peyda bû. Heta bi ser şê xwe ve hatim. Em ê behsa vê yekê jî bikin. Çimkî pir bandordar e. Sûcê êvarî. Newsa erê êvarî ye. Ah mamoste. Em nebêjin newsa ji virê aşkere nekin. Baş e. Xew li me biherime tabî ew jî dibe sedema gelek tiştan. Behsa van yekan jî em ê bikin bi Bîlal Temel re em dîsa dubare bikin binêrê me eger hebe pirsên we hûn jî dikarin tevlî bernameya me bibin û Atakan Tûraç jî li vê derê ye, birayê me bira ciwan xêr hatiye ser çava re hatiye, ew jî li gel tembûra xwe. Newsa ew ê li têlên sazê bide ji me re. Ê de hayde muzîk heye, têlên sazê heye, tembûra me heye, ji xwe wek zarê. Muzîkjenan, hunermendan tembûre bi piranî û dengên mîna Pervîn xweş û zelal e. Spas dikim mala te. Wey spas xweş. Ê baş e em dest pê bikin. Otîzm em dibêjin. Lê ser otîzmê gelek mesela pirsên me tabî hene, pirsyarên me, sualên me hene. Tê ji me re vêga dest pê kê de ji bo ku em bidin nasîn pêşê mijara me çi ye. Yanî otîzm çi ye? Pêşê vî şeklî em dest pê bikin. Otîzm, berî otîzmê em bibêjin destê we nigê wî destî wî devê we xweş be em bibêjin. Em bi baranê re çûn çûkaniya xwe. Guhdarîkirina çûkaniya me zaroktiya me bû. Ew jî bağlantiya zaroktiya otîzmê jî heye em wê jî ser behs bikin. Otîzm kelîme anlam yanî fehma wê Fransizca ye. Fransizca otîzm yanî xwe qapat dike. Xwe vedigere hundirê xwe. Bi kesekî re naaxive, bi kesekî re nad û nastîne. Bi kesekî re temaşen yanî em jê dibin göz teması yanî göz temasiya xwe pêr bi mirova re tevgeriyê nake. Dûrî têkiliyê, dûrî jiyanê heyatê, dûrî li gel mihebet û sohbetê. Hîsiyatê, hîsiyatê fehm nake. Gelekî jê dûr dikeve. Tabi vana aşamê wan hene yanî jêr dibêje spektrum bozukluk. Yanî spektrum çi di nav tev li hevdû di gelek şikil xwanê dike. Yek zimanê xwe derdixe, yek çavê xwe digire, yek çavê xwe bi jor dû rast dîne, yek destê xwe em jêr dibên şiklê tek yanî stereotîpîk jêr dibêje. Destê xwe li tev hevdû dike. Yanî bê kontrol. Bê kontrol. Otokontrola wan Belê kontrol tune yî. Yanî yekî wek em bibêjin tamamîlen bê xew mabe û hişî wî ne serî wî be nizane çi dike. Wexta hiş serê însana de here çi dike nizane çawa dike. Bi çûkanî jî ew dest pê dike. Yanî esasında vê tabîra ne pir xweş e ama ji bo ku temaşevanê me xweşik em bi wan fehmkirin bidin ev tişta heye. Berê Di qedîm de otîzm nav tune bû. Belkî ev em bivêjin deh sal e, 15 sal e. Hîn nû hatiye kifşkirin. Yanî hîn nû hatî nav Tirkiye em bivêjin nav welatê me nû hatî. Berê li Ewropa hebû zêde zêde li Amerîka esas dest pê dike. Yanî ji ber çi ez viya pirs dikim nehatibû kifşkirin yan hebû Nehatibû keşfkirin yan jî ji xwe li Tirkiyeyê berbelav nîbû. Yanî nexweşînek wisa tune. Nav nehatibû danîn. Ha, nav Piştî nav hat danîn jî lê nexuya bû. Yanî otîzm e ne otîzm e. Hîn şiklê wê jî nebelî bû. Ew spektrum paşî derket. Her sal ew şiklê spektrum bozukluğu tê navdan. Baş e mamosteyê em tabî têgehên ên tibbî jî em ji vê derê dibêjin spektrum yanî ê ku nizanbin em ji vê derê aşkere bikin. Spektrum ev e yanî ew tiştê ku me got bi çava lê nanere, bi deva napeyive, bi em çawa te dî em duygu düşünce em dibêjin ya fikir, fikir û ew hisiya wan li qarşî muqabilî xwe fehm nake. Vana ji dikevin nav spektrumê. Yanî gelek şiklê xerabe Navê wê spektrum. Ne bellî yî ew ê çi bike çi neke. He, li gor qonaxan, li gor astan vî şeklî tê binavkirin. Yanê spektrum di kîjan navberê de be, yanê mesela belkî tevgerên wî zêdetir wisa pêş ketibe, heyf mixabin, ew ya zêdetir nîşan dide. Yanê spektruma wî zêde ye yan jî kêm e. Wisa ye ma. Yanî gelek şekil di nav hevdu xuya dike. Ji wê her dibe spektrum. Yanî nabêje Ev otîzma biçûçik e, a mezin e, a xweş e, ne xweş e. Tiştekî were tune jêr dibe spektrum bozukluğu. Yanî nav hevdu di gelek şikil xwanê dike. Sor jî heyî, reş jî heyî, kesk jî heyî, şil e, em bibêjin zuhayî, giş di nav hevdu de yî. Tu nizanî yanî îro yê şil bi sibe zuhayî. Yanî saetek din şil bi bîskek din ê zuha biv. Yanî ew di wextê xwe de ew saeta deqa tê de ne bellî ew ê çi bike. Yanî saetekê pir xweş û tu lê dineri dikeni, saetek dinê tu lê dineri dengekî bi şiklekî derdixînî. Yanî me got ev tabîra ne xweş e çi yî? Berê te dî li gunda, li li bajara, li gundekî digot dînekî me heyî. Ne werê? Digot dînekî me heyî. Ev tabîra tabî ne ji bo zarokê me otîzm heyî ama ji bo em pê fehmkirin bidin ev tişta ji me re lazim e. Ew Taniyê gi yanî wê çaxê ew dîna digo dîn bira her malê ev çîka wî tune yî tedaviya wî tune em nikanin li ser Ser rast bikin vê meseleyê. bikin belê. Esasında Ji bo ku we bîrê nedibirin yanî nizam. Esasında ewanê digo dîn aslında otîzm bû. Mezin dibûn ji wan nehat dihat fehmkirin a ew tişte otîzm bû. Îje anha belag ew şikla derkat. derket pir zêde bû aniha bûyî wek çi dibêjin wek tedî tansiyonê wek nexweşiya şekirê li me zêde bûyî. Heta sala çûnê ji ji sed zarokî 45 bû ana sed zarokî yanî berê sed zarokî 35 bû anha bûyî 45. Yanî her diheri ev otîzm zêde dibe. Çima bûyî wek salginê yanî çima bûyî wek tedî nexweşiya li her kesî derdikeve. Berê bapîrê me em bibêjin li kesekî me de ev tişta dernediket. Ema çi bû? Di nav re hebûn ema nav tune bû. Yanî ew digo wext dîn, ew dînê me wê çaxê li gunda esasin de otîzm bû. Wan teşhîsê bûya wayî nav li wan datanî. Belê ya jî şîzofrenî, ya jî şîzofrenî em dibêjin ya jî bîpolar bozuqluk yanî ev şiklê duygu durum yanî ê hîsiyatê xerabûnê ew astengiyê giçê dibe ji wan tiştana esasinde ev e. Aniha nuh nav lê tê danî. Mesela wî ew. Baş e. Ji ber çi ji xwe destpêk de min vî awayî pirsî, berî niha pir me senet kir. Yanî nav civata me jî li ba me pir wisa otîzm heye, zarokên otîzm hene. Ji ber wî awayî. Ji ber ku ew bi xwe bi xwe teşhîsê datanîn ji ber vê yekê. Lê belê tabî kî qismekî bi wî awayî jî dinirxînin piçkî şerm dikin. Yani wek etîket naxwazin zarokê wan. Em ê werin wê meseleyê. Em ê wê jî mesela jî bivêjin. Ew ji hesasiyetek ne. Anha jî hîna jî heta vî nexweşiya dibînî jî pir astengiyê dikişînin. Doktor jî, psikiyatrîst jî, psikolog jî, çocuk gelişimi jî giş yani ê zaroka giş di van awayî de Hîn xweşik nizane çi lê dibe. Heta ku tedî nê du salî jî car di zaten dernakeve meydanê. Vêka behsa nîşaneyên we kir, helbet bawekî mesela klînîk zêdetir nîşaneyên wisa remzên wê sembolên wê hene lê ji wî avayê ez dibêjim mesela tê nav dilê xwe de wisa tişta diqewilîne mişê xwe de mejiyê xwe de naxwaze pir bi civakê re têkildariyê deyne û wî awayî gelek sendrom jî hene. Gelek mesela zarokê me biçûk min belkî bûya wayî meriv nikare fehm bike çimkî zarok jî wisa nin. Tê wisa geh bûya wayî ne geh bûya wayî ne meriv nizane weka hewayê ew jî her her car diguhere rewşa wan halê wan. Acaba meriv çawa vê firqê fehm bike tespît bike? Dayik dayikê nû anha Yanî dayikê min, dayikê dayikê min berê ji hevdu di nav malbatekê de bû. Xanî mezin bû. Em bibêjin çar pênc odê wan bû. Di nav malbatekê de mezin dibû, jiyana xwe dida. Ji hevdu dielimî. Yanî ew ew dayika qîza wî zanîbû çawa ew ê zarok mezin bibin. Gelo nexweşî tê de heyî tune yî bi şiklekî fehm dikir. Ji bo çi? Ji ber ku ew dayika a ku nav malbatê mezin bûyê zanîbû zarokê ê normal çi yî, şiklî wî çi yî, çawa dipeyive, destî wî çawa şikil digire, zani. Çawa dibe wexta ku zarokekî tedî bêhawe bi li ciyê xwe nasekine, tedî dibe ew zaroka way bêhawe yî, nasekine, ji ciyê xwe de nasekine. Ji xwe ez dibêjim zarok weka ku li ser konê morîstanka mezin bûne, her tim bi tevgerine, nasekin ciyê xwe de. Ew tevgeriya wan, ew dayika ku nav malbatê de yî, wek teşhîsê datîn, tedî dibe li ciyê xwe nasekine, jê fehm dike. Lebelê wexta ku heger bi serê xwe mezin bibe, ji nav malbatê de mezin nebe, anha were bûyî, ne were. Malbat nemayî, yanî tedî ji hevdu ferq ketî, her kes li oda xwe ye. Li oda xwe ye. Ji li hay ji hevdu tu tune yî. Bira yanî em bibêjin xwişik ji hay ji birayê çûçik tune yî. Çima? Ket odeka xwe, teknolojî, heyatê vî zemanî gi di jiyana gi vî zemanî di hebkî bû wek eyn mesele otîzm me got fransizca çi yî li xwe vediger yanî li xwe tenê dibe te dî bi bencîl yanî hebkî bencîlîtî dest pê kirî li xwe dinere ew dibê ez tenê me. Çi kir veya ji me te nehişt ew zaroka gelo ev zaroka Bi astengî pêr heyî tuney. Nörolojîk bir astengî tiştek pêr heyî tuney. Ew e anha dayikê anha fehm nakin. Çima? Bela gi ew zarokê saxlem, sarokê zarokê baş tu problemî wî tuneyî, tu astengî wî tuneyî nedîtî. Nizani zarokê bê asteng çawa yî. Fehm nake. Îja çi dibe? Dibe de zarokê vî zemanî were yî nizani xwarinê bixwe. Nizane bipeyve, nizane temaşe bike, nizane gudarî bike. Nizane ji te çi fehm bike. Em bibêjin jest mîmîk dibêjî ya wecihê te wexta ku tu diqehere ew ji wan hîsiyê te fehm dike. Em anha fehm nake. Li te dinere heta sibê tu jê biqehere heta tu rane bi ser xwe şîdetek mezin li wî xwanê kirin nede fehm nake. Ji bo çi? Ji bo ku artiq ew teknolojiya nahêlit ev hîsiyata ser çav. Çunkî dayika xwe xweşik nabîne, bavê xwe xweşik nabîne, xwişka xwe xweşik nabîne. Dev ji wana berde, hevalê xwe di nav hevdu mezin dibe, hevalê xwe jî nabîne. Yanî ew tedî em dibêjin sosyal iletişim, ew bi hevdu re dikevin têkiliyê, ew tişta li nav neqebeyna wan nema. Çi bû? Zarokê çîkê nastînî jî tenduristî olarak taniyê nastînî jî yanî nexweşiyê nastînî jî ew jî kêmasî tê de heye. Ew jî tespît nabe. Îja me li vê dirê belirtî çi ye? Yanî me li ser anî kî belirtî wexta ew dayîk fehm neke ew zaroka heta gitê ew nexweşiya tê fehmkirin gelek wext derbas dibe. Em dereng dimînin. Halbukî di wextê xwe de bê fehmkirin em ê pir pêşkevin. Nahêlin ew zaroka bigihêje xerabûnek mezin. En azindan em ê dest bi tedaviya wî bikin nahêl pêşkev. Rast e. Çixwe nexweşîn wisa kronîk ên giran zû li meriva pîr dibe. Rast e. Yanî ama bêje nava çend sala de li meriva pîr dibe. Ji ber vê yekê pêşî dê û bav yanî ew li zarokê xwe dibînin, ew zêdetir bi hev dû re ne. Mal mekteb e. Ew zêdetir miqate bin. Mal mekteb e yanî ew fehmkirina wê gerek li wê dirê be. Û tiştêk ne baş ne baş wek te got nexweşî pir zû pêş dikeve. Tu kani siheta xwe biparêzîne le belê nexweşî destket derket derket pê ve parêzandin hema hema hesab bikin ne mimkun. Ji bo çi? Gelek tiştê me xerab bûye. Em ê wana jî behs bikin hêdî hêdî. Ji ew belirtî. Tespîta te pir di cî de bû ez ya bêjim te got yanî wek biyê rûyekî adeta rûyekî wisa dîjîtal. Hingî em lê dinêrin vêga zarok wisa paşla diya xwe kaş dike yan jî bi bavê xwe wisa bi milê bavê xwe divê yanî rûyê binêre dixwaze yanî wê eleqeyê dixwaze zarok her tim wisa nin. Ew li telefonê mize dike pirsa wî wê firq nake ya dibersivîne yan piştî çend deqeya Pê mijûl dibe he divê te got çi? Belê. Yani rû raste rast rû jî nagirine. Ew tişta ew tişta pir ferqî ket neqabêna dayik û zarok. Ji bo çi? Hinek zarok hene mesela em ê tiştekî pir xweş bibin vê dirê. Du mirov li neqabe beramberê hevdû bi te dî wexta diqehere çer dike li nêzîka te jî dengê xwe hêl dide. Ne were çima li ber te yî deng deherê wexta ku tu xweş dibeyivî dengê me aniha xweşik tê te. Wexta ku ez û tu em ji hevdu biqeherin çi dibe? Ez ê dengê xwe hêl bidim. Li vira çi dibe? Çi heyî li vira? Ew mejî mejiyê mejî dixwaze serî li te bide. Yanî mejî dixwaze bike ji te. Ne esasinda dengî wî dixwaze. Di hundirê mejî de dixwaze bike ji mejiyê te. Aha mejî rat dibe diweste. Yanî dixwaze mejî bike ji te. Em dibêjin ev nöral eşîk. Yanî nöral gihaştina nöralê. Van zarokana çi yê? Em bivêjin navê wî Ayşe yî. Tu dibê Ayşe, Ayşe li te nabihîze. Nabihîze. Ama deng dihere, mejî nabihîze. Yanî çima? Ew algî qapalî ye. Yanî em fehmkirin tune ye, ew fehmkirina qapalî ye. Tu dibê Ayşe li vira, Ayşe fehm nake. Çer dike, Ayşe dengê xwe bilind dike, tu li vira digihêje Ayşe. Çima? Ew li ber televzonê, li ber telefonê çi kiriye? Dengê dora xwe Qapat kirî. Dayika wî te dî ba dikê lê nanere çima aqlî wî li ser ew algorîtma a ser çi yê? A li ser em bivêjin algorîtma îro sosyal medyayê çi yê? Bi jor û bi jêr dihere. Ev algorîtma wexta gitilîka xwe ahwa dike di mejî de dopamîn salgilat yani dopamîn derdixîn meydanê. Wek tu çikolata bixwe, wek tu xwarinê bixwe ev tişta ev tilîka wexta ku tu ahwa dike mejiyê te de lezetekê dide te. Çir dike ji bo ku sosyal medyayê tu li ser bisekine li wê dirê jî xwarinekê dîni ber çavê te, tiştekî nexweş tîni ber çavê te, lezetekê tîni ber çavê te ji bo ku tu ji wira dernekeve. Dernekeve. Ha ew algorîtma vêga. Pirî caran lezetê jî nade. Ez wisa vêga min nirxand li gor van tiştên ku tu bi me re wisa rave dikî. Çawa bêjim wek otîzma modern li me teva peyda bûye. Yanî mesela em wisa em dibêjin wela Eyşo çil xwe kiriye. Wela Nûrê aha we nanekî wisa çêkiriye ji nişkeve em dibînin felan keso tadê li heywanekî dike. Aha wela sebiyê xwe çi dike. Em ca diqehirin. Em ge dikenin ge diqehirin. Te goya otîzm jî wisa ye. Ge em wisa dilê me geş e, ge em wisa dibehecin ji nişkeve ev jî wek otîzma modern me teva peyda nebûye. Belê, belê, belê. Berê nav malê di fesadî hebû, bû fesadiya dijîtalî em bibê. Erê ha, erê ha. Ew çi li xwe dike, ew çi li xwe nake. Yanî ew wexta ku tu tiştekî li ser înternetê vedike, tu di wê wextê de digihêjî ne were. Tu dibêjî kî ava me em bibêjin tiştek ket aqlê te, bala te, te got gelo ev çî? Tu vedike telefonê tu hemen digihêjî. Pekî ev sureta, ev bi zûbûna tiştê tu digihêjî li heyata me çawa dike, li zarokê me çawa dike? Zarok tu lê temaşe bike, em bela gi hebkî em klînîk olarak em temaşe dikin, zaroka jî ji derve em kîjanê dibînin, tu bixwazî nexwazî tu li ser li şiklî wî dine, tu dibê ev tişta pêr heyî, ev tişta pêr tuneyî, çi dibe? Li wê an li wê deqê de, li wê anhê de zarok di wê wextê de gîhaşt ew tişta îja dixwaze mesela ji ca dayika xwe tişta xwest goya dê avê bidime. Wek telefonê dixwaze di wê deqê de wer ber wî. Yanî salek, du sal, pênc salê dinê zarok nema tiştekî fehm bikin. Heger zaroka em kontrolê ne di ser wan li telefonê û li ser televîzyonê. Ha em ê bivêjin kî ew ê bivêjin belkî temaşema temaşevanê me bivêje berê em jî li ber televîzyona bûn. Em jî li ber televîzyona mezûn bûn. Ne were? Telefon ne heqûsa nebû. Erê televîzyon hebû. Li wê dirê tiştekî mezin heyî. Em ê weya jî li pêşiyê di em ê biaxivin yanî paşiyê di em ê li ser weya jî em ê biaxivin. Ew ne wexta wê ye anha. Yanî çima ew televîzyona li me etkî nekir? Çima ew televîzyona li zarokê anha telefon zarokê anha ferqiya wê çi? Em ê behsa wî ya jî bikin. Îca vêga hewqa em dibêjin em jê ne razî ne telefon hewqa serdest bûye di heyata me de lê belê qenciya telefonê jî heye ji alîkî ve. Xwedê jê razî be em qenciya wî wenda nakin. Erê zanî çima me got bira destê me ji bînêrên me nebe. Newsa mamoste bira ji me dûr nekevin. Telefon erê pirî caran ne baş e bira her tim destê we de nîbe lê belê ji bo pirsan bira destê we de be. Hûn dikarin xwe bigihînin me bi riya telefonê bi riya WhatsAppê pirsên we hebin li ser mijara me ya otîzmê û jarekî din ve jî li ser xwarin û vexwarin em ê li çi miqate bin çimkî bi hev re têkîldar e yanî hemû nexweşînên kronîk dema ku em behs dikin ya xwarin û vexwarin pir pir muhîm e di vê rê de jî di wek roleka girîng de dilîze. Hûn dikarin pirsên xwe ji me re bêşînin. Edê telefon me behsa telefonê kir. Îca bi telefonê muzîka jî em pir godar dikin. Yanî bi wî awa jî dengê we jî digihîje me. Ey wellahî em îca raste rast vêga ji dengê we em dixwazin nesa. Serçav. Serçav neş. Teşi. Diyar kim ji eyb û şerman Ez dey nakim rihimê. Ezim darek ji dara, darek dara hinara, darek dara hinara, darek dara hinara. Ezim darek ji dara, darek dara hinara, darek dara hinara, darek dara hinara. Bila keyfa te cîbe, nakim ser te tu yara, nakim ser te tu yara. Bila keyfa te cîbe, nakim ser te tu yara, nakim ser te tu yara. Ezim dara hejire, por zere biri tire, por zere biri tire, por zere biri tire. Ezim dara hejire, por zere biri tire, por zere biri tire, por zere biri tire. Bila miştera qurban kin, wek peskoviyê neçîrê, wek peskoviyê neçîrê. Bila miştera qurban kin, wek peskoviyê neçîrê, wek peskoviyê neçîrê. Wey xweş newa û xweş awaz. Spas dikim. Xweş, sihet xweş. Spas Pir dikim pir xweş canım. bû. Dîsa pir xweş kir. Tu çûyî binê dara, hinara, hêjîra, were te Erê. dar kîl meydanê nehişt Pervîn. Ay, ez çûm baxça Gulîstana. Em birçî bûn. Erê ha wala ha wala xweş kir. Şeveq şeveq newsa em birçî bûn. Xwedê me piçkî taştê xurînî kir. Me xurînî tam taştinek loma ne. Tabî ji bo ku bawekî baş em derkevin ber we bînerên me. Yanî ji ber vê yekê em wisa dikin. Newsa em têr xwe têr bikin wele xew dikeve ser canê me. Ew newsa giraniyek dikeve ser canê me wele me ji xwe re rakevin îca. Newsa mamoste yanî beriya niha destpêkê de ji ber vî min got. Yanî wek bawekî zîndewer meriv dest bi rojê bike ev jî dîsa bi hormonan re têkildar e. Hormon jî rasterast bi otîzmê re jî dîsa ber wî awayî divê Meriv bi her tiştî jî miqate be, vana jî nîşane ne, meriv vana jî binêre. Baş e, me behsa tabî hin nîşaneyan kir. Nîşane, em ê dewam bikin ser nîşaneyê. Kam dewam bikin? Demek hê jî hene nîşane. Belê, belê. Yanî ev me hebkî pêd anî. Çima ev tişta çêdibe? Yanî dayik û dayik û bav dibê zarokê me delalî ye. Bira çi dixwazi bidênê ser vexwarinê, xwarinê û li ser jiyana wî de. Wexta ku tu Sinirekî ji zarok çê neke, nema ew lezzet û tiştekî di heyata jiyana wî dimîn. Berê em tiştê nedigîhaştinê ji me lezzet lezzet bû ne were. Yanî em nedigîhaştin çi? Em nedigîhaştin em bivêjin xwarinê. Em nedigîhaştin çi tiştê li marketa tê firotin. Em çikolatayî şekirê. Pir kêm bû ne were. Rast. Pir kêm bû. Hebûn jî di hepsê hebûn. Belê. Em pir pir kêfxweş dibûn pê. Ya jî em bivêjin tiştê me pê dilîstin, ew oyuncaxê me pê dilîstin ew jî tune bûn. Me bi xwe bi xwe çêdikir. Heh, me bi destê xwe çêdikir. Binêre çi ji me re derket meydanê, ew mejiyê zarok fireh bû, mezin bû, zanebûn bû. Zanebûn derket meydanê. Anha her tişt hazir e. Çi dike? Dibê ka ev tişta aşter. Ka vî tişta aşter. Çima? Çi dixwaze digihêje. Anha em digihêjin. Berê nedigihaştê te bi xwe fikra xwe fireh dikir. Mejiyê te fireh dibû, fireh dibû, te dî ew dibê hucre. Hucre baxlantî ji hev dûr çêdikir. Tu çiqasî bifikiri, heq wisa ne hucrê te xwe nû bike û bibe zanebûnek mezin. Zarokê berê binere bêtir fehma wan heyî, bêtir tişta zû digihêjê, bêtir tiştê ziravik fehm dikin. Yanî mêvandarî bigire ji her tiştî, ji her awayî de fehma wan bêtir. Wele zarokê mamoste hetka dikin. Îca were nede tiştekî ji wan re nesîne. Wele xwe rasta dikanê davên erdê weyla. Gerek wek me got ew sinira hebe. Çi dike? Wexta ku biçûkanî mezin dibe dibe her tiştî didê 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 gava îca derdikeve ew bêhawetiyê tiştê mezin tê xwestin dibê na ez ve nastînim. E te dûra xelit kir. Berê ev tişta te musaede nekiriba. Te berê jêr bigota. Yanî hezkirin ne gi tê ew fehma kî ez ê her tiştî jêr bikirim. Ew xelit e. Ne her tiştî ew ket marketê çi bixwazi bira bivin naa. Wext tiştekî dîne ket hundirê marketê bê ev ji ter yek tişt heyî. Her rahêlê xelas. Jê pêvtir tu nage. Çi diki? Radihê li sepeta xwe, poşetê xwe yî çi bi artix, hundirê wê tije diki tê malê. Ê deh heba bixwe, paşî têrbûn jî tune yî. Çav têr nabe. Yanî carek din bixwaze ew deh ew deh tiştê te berê kirî, çavî wî li mejiyê wî de ew tiştê deh berê mayî. Tamam. Zarokwa re sînor tune? Sînor tune ya belê. Sînor bela gi çê nake tiştekî pir mezin e. Aveya gerek sînorê bidê. Binere ne hewcî bibe otîzm. Wexta gava tu ew tişta jêr nakiri zarok belirtiyê otîzm nadi mere. Tiştêk otîzm didi mere dibêji kî tu nadi serê xwe li erdê dixi, nigê xwe li erdê dixi, dengekî hêl didi. Belê yanî ev tiştana jî belirtiyê otîzm didi. Te te zarokê xwe kir wek otîzm belê. Binere tiştekî pir biçûçik e ne were tiştekî basît e. Ema bela gi Di jiyana xwe de me got çi? Di malbatê de ew terbiya ap û bav û xal û xaltîkê de terbiyak mezin nehat mezin yanî jiyana xwe neda. Çi bû? Dayik dibê zarokê min bira tenê bi serê xwe mezin bibe bira kesek têkiliya xwe di zarokê min nîne. Na ew zaroka çiqasî têkeva astengiyê heq û sane mejiyî wî fire bibe. Yanî çi dibêjin astengiyek biçûçik mejiyê te fire dike. Stres em dibêjin ya. Ew stresek biçûçik ji zarok re lazim hebe. Daîm tunebûn bira jêr hebe. Têr nexwarinî bin de têr hebe. Stresek biçûçik bira daîm hebe kî bifikir bira jiyana xwe de ew tiştekî çi dibêje ürünekî derxin meydanê. Rast e, gelek wisa feylezof, gelek aqilmend, gelek wisa hunermend, nivîskar dibêjin di bin stresê de me wan berheman derxistiye. Yani yani heta nekeve stresê ew jî hêzekî ye. Belê nakeve. Heta di ser vê de mesela pir xweş ez ê qal bikim. Abraham Lincoln heye mesela ünlü psikiyatristeke dibêje kî istakoz istakoz me dîtine war bi çûçike goştekî bi çûçike mezin dibi mezin dibi heta te dî destî wî çep çi dibêje Nehperûşkî wî çêdibe. Ne were? Heta gi wer mezin dibe, ew mezinbûna sebebiyeta wî çi yî? Esasında bi çûçik e, heq û sana goştekî bi çûçik e. Çer dike mezin dibe. Qalkî wî heyî li hundirê xwe de mezin dibe, mezin dibe, dibe, dibe. Ev qalka tengasiyê dide, derê wî qalkê xwe li kevir dixe. Li kevir dixe, dixe, dixe heta wî qalka dişkenîne, xwe mezin dike, qalikekî nû çêdike. Werê bi deh cara heta gi mezin dibe deh cara qalkê xwe dişkenîn. Heta vejîn pêk bê adeta ew dibe pençeşêrê dî. Îja wisa bi hêz û quwet erê. Îja psîkiyatrîst dibêje kî heger ez ez psîkiyatrîstê wî istakozî bama, heger ez psîkiyatrîstî wî bama min ê derman bidayê Min ê nehişta têketa depresyonê, min ê nehişta têketa astengiyê. Tevzandina. Ew ê ew ê wî bitevzanda bi derman û bi îlacê. Ê çi biva? Li ciyê xwe şûna xwe bima, qalikê xwe nedişkenand, ew qalikê li ser nedişkenand, mezin nedibû, jiyana wî fireh nedibû. Ew psîkiyatrîsta werê dibêje. Îja dibê çi? Dibê bela psîkiyatrîstê wî istakozî tuneyî mezin dibe. Stres a bi vî bira vî hawî fehm bike. Yanî Zarok jêr bira stres hebe, bira tunebûn, nabûn hebe, bira dayik û bav bira zanibe nayî, na nayî. Goxta got na, îje mesela dayim tê cem me, dayik dibêje ez dibêjim bav nahêle. Bav bêtir ji zarok hez dike. Herkes herkesî sûcdar dike. Yanî dibê ew wa dike, ew wa dike. Bila xwişka min jî divê xatiya wan e. Birayê min divê meta wan e. Ez jî nikarim bixwe. Carna wisa biçikî digirîne dibê. Yani xelet ez zan. Girî baş e. Girî şekê em bira bigirî. Bira bigirî ji xwe. Rast rast bira bigirî. Li xweziyekê bira bigirî qariş nede. Wî dayê gune nîne. Ha belê bira bigirî. Girî. Endorfînê salgilamîş dike. Êşa wî kêm dike. Wî paşî ew tedî girî pê ve tedî xweşayiyek tê ser wecihî wî. Dikeni. Ne were? Rast. Yanî piştî giriyê xwe car di digirî. Na. Yanî ew ê girî wî dewam bike paşî girî xelas bivî jê xweşayî rehetî tê. Yanî wek eyn ketibi ber masajekê wî masaj kiribi û Ser rehet dibe. Rehet dibe. Yanî ew giriya bira girî bike. Em ji vir de mesaj bidin. Bira zarokê we bigirîn. Belê. Bira rehet bin. Ew rehet bin hûn ê jî rehet bin. Ew ê jî rehet bin rast e. Bira bavê paşiya serê xwe. Îja belirtî çi yî me got avana giş bi hevdû re in. Yanî tu yekî nikani bi yekî qut bike. Tê li ser belirtiyê ji bo ku em belirtiyê fehm bikin. Wexta ku me got dayîk nizanibi kî zarokê norm çi yî. Nizanibi, nizani ev belirtiyane ê otîzm jî çi ye. Ew ê veke li ser înternetê ew ê binere ê be belirtî ev e ev e ev e. Ê vay zarokê min diheyî. Erê. Ê viya otîzm e. Na. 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 Ne otîzm e. Çi yî? Ew di wî wexta xwe de zêde şekir xwarî. Wî wî pir bilind kirî ew şekira. Wî difirîne ew şekira. Çikolata di hundirê wê de gelek gelek tiştêk ne baş tê de yî wî li hewa difirîne. Ji xwe ji nişke ve difirîne paşê jî rasta Xwedê dixe. Ne wisa şekir wisa ye. Ji nişke ve enerjiyek mezin dide Mezin dide saetek du saet sê saeta paşî jî dikev. Û ditevzîne dibe weka dermanê psîkolog. Tabî ew jî hewce ne. Vêka gelek mesela mesele hene meriv nikare bixwe bixwe çareser bike. Ew jî wek pisporên vê yekê di vî mijarê de ew jî serwext in. Divê meriv biçe ba wan lê belê mesela meseleyên wisa biçûk malê de meriv dikare çareser bike ne hewce tu behsa wî dikî. Em jî dibên çiqasî li malê çareser bibe ne here nexweşiya ser doktoriyê hîn çêtir. Çima di wê astengiya de xwe fire dike. Yanî zarok dielime. Yanî dielime ew ê çawa vî tişta de li serî bide. Yanî çawa ew ê vî tişta çözima wê bivîne, ew ê çawa mesela em bibêjin meelim, mamoste soriyek reqama a matematîkê da. Ê wexta dayîk bê ez ê çêkim ne hewcî tu çêki, carek du car sê car ew zarokayê bielime ew reqam û em bibêjin çarpim tablosi toplama ê bielime, naelime. Gerek têkeve astengiyê. Giş li ser vê ahwayî esasinde. Îja çi belirtî? Belirtî ji çûkanî di dest pê dike. Esas. Kingê tam dest pê dike? Mesela her tim dibêjin du sê saliyê de xwe dide xuya kirin. Lê belê çaxa di zikê dayik de be yanî çaxa dê ducanî ye giran be. Wê çaxê jî nayê fehmkirin mamoste yanî riya viya çi ye? Bi vî hawî esasında berî dayik em ê wê behsa bikin ama di hundirê dê jî de hinek tişta tê jiyan yanî nîşan dide. Li ser dayikê nîşan dide. Çawa nîşan dide? Dayik zêde verş e. Ev belirtiya çi ye? Ne esas otîzmê ye ama haziriya çi ye? Em zanikî bebek dibik zerar pitik dibik zerar dîtibe. Dibik tiştek tê de hebe. Ê mamoste çaxa ducanî ne jin em ji meriv re pir normal tê çaxa dilê wan lev dikeve yan hişê wan diçe her tim ew wek normal. Du tişt heyî. Du tişt heyî. Yek jî anorm, anormal tiştekî kêmasî ye em bivêjin meha duda sisiya a çara de hepkî ê çê bibe ev normal e ew çi ye hormonî wî yek zêde dibe yek kêm dibe her tiştek û li serê xwe bi şiklekî zêde dibe. We normal ew wê wê çaxê de meadgerandinek xefîf çê bibe. Ama meadgerandinek sê meha dewam bike ev e ne normal. Em ve normal qebûl nakin. Tiştekî mezin di vê tişta de heye. Çi? Ziravî wî ye. Em bibên cîgera wî ye. Me'dî wî ye. Vana rêviyî wî ye. Tije gemar bûyî. Tije toksîn bûyî. Heger berî Em dibêjin kî em ji gişar dibêjin ê berî bizewicin piştî zewicî jî em dibêjin kî heger hûn dixwazin pirtika çêkin zaroka çêkin serî li me bidin ji me sewal bikin em ê çawa jiyanek xweşik derbas bikin di ew hemlê xwe de nehêlin zarokê me nexweş bikevin. Em Ultrasyonê de mesele yanî çaxa? Ultrason belî wextekî piştî derî em dibê morfolojîk li ser bedena wî di şikil dernekeve fehm nabe. Ya li ser em bibêjin dilî wî şikilê wê dengê wê xera nebe fehm nabe. Hê cenîn e. Hîn cenîn e yanî fehm nabe ama di hormonal olarak yanî biyokimyasal olarak Tê fehmkirin gelek tişt esasında. Çi yê? Li ser hemlê dê di tê fehmkirin. Wek me got ana dayîk wexta gi sê sê meha sê heyva. Daîm verşandin çêbive veya gerek lê bê guhdarîkirin. Ev zaroka dibike çêbive nexweşiyek mezin li ser derkeve. Yanî ev şüpheyî ji me, şüpak a ewil. Baş e. Ev ya baş tê xuyakirin yanî meriv tespîtkirina viya rehet e. Wekî din çi ye? Wekî din çi heye em naxwazin dayik li ser hemlê xwe heta jê hebe te dî dibêje demîr, ferrîtîn, B vîtamînleri, B vîtamîni vana berî hemlê xwe, berî hemlek çêbive temam bike gelekî gelekî çêtir e piştî gi hemle çêbive. Ji bo çi? Wexta gi heml çêdibe pêve çi dibe? Ew tiştê gi B vîtamînî, demîr, C vîtamînî ye vana Kêm dibe çi dibe? Yanî kêmbûn jî heye. Zaten li kesekî ne temam e. Ji ber xwarina me ne baş bûye. Xwarinek xerab em dixwin li me gişa kêm e. Yanî li dayik û bavê me ne kêmtir bû, li wan jî kêmtir bû. Le belê ew janî wî yanî tenduristiya wî saxlem bû. Tenduristiya wî bek saxlem bû, çiqasî kêm dibû jî wî nedixist. Zerar nedidayê. Ama anha zerar did. Îja ew vîtamîn tiştê em dibêjin mînerel, vîtamîn, hormon e. Vana wexta kêm dibe, wexta ki cenîn di hemlê xwe de bi yanî zikê dê de bi tu bidê, çi tu bixwe diheri ew jî dixwe. Ew jî dixwe. Îja em tiştê em dixwin safî paqij e. Na. Ne wek em bivêjin tu sebzekê, tu meyvakê yanî fêkî û gîhayê tu bixwe. Ne wek heqîqeta di hundirê wê de yî, tu ji derve wî tişta distînî. Ê ew ji çi çêdibe? Tu bivê nebêjî bi desta yapay em jê re dibêjin, yanî ne bi saxlemî çêdibe. Ew jî zarok zerarê jê dibîne. Mesela em ê bînin ser folîk asîtê. Folîk asît di em naxwazin forma wê aktîf heyî. Forma wê aktîf kobalamîn wek kobalamîn, metîl kobalamînê yî. Yanî forma a folîk asîtê lazim aktîf bikî Di hundirê dê de xweşik bige ji mejiyê zarok. Ê çi dibe? Em bibêjin wek gîha wexta tu dixwe, di hundirê wê de folîk asîd digeje heta mejiyê zarok bê gemar û bê toksîn û bê zerar. Lebelê ew folîk asîta bi desta gi tê çêkirin çi dike? Derman jî tevî heyî. Dermanê ne baş tevî heyî. Ne safî, ne wek şîrê dêyî paqij ne were. Rast e. Belag ne paqij e. Wexta gi di himlê dê de didi ew zaroka ew folîk asîta dibik ji dêvla faydê bide zerarê. Zirarê dide. Kî akademîk çalışma jî li ser vêya gelek çêbûyî. Ser mesela folîk asîtê. Anha kî kî himle dibe hemen dinivîsîne. Folîk asît û demîr dest pê bike. Lê nane ri kêm i, zêde yî. Kîjana dibe hemle didi gişa. Em vî tişta em zêde naxwazin. Ne di gişa. Ê kêm bidênê û berî wê bidênê. Ji wan re bivêje. A a dinê tu kani folîk asîtê ji çi tamam bike? Xurmeya tu bixwe gelekî belkî ji ji çîkê çêtir be. Ji îlacê çêtir be. Yanî bawekî derman meriv teqwiye dibêjin ya bike. Di malê jî dikarî. Xurme wekî din wek xurme wek em bivêjin jêr dibe andis pekmezi. Mesela di vana de demîr oranı pir yüksek e. Li ser andis pekmezi jî akademîk çalışma gelek heyî. Şekirê wê pir kêm e, lebelê proteîna wê, lîfa wê, folîk asîd değera wê, hesnê wê, ew hesin gelekî zêde yî. Yani hemû dims na a andis bi hisûsê. Na hemû dims na. Mesela em dimsa malê gi te dî li. A tirî, a sêva, a wisa. Çê dike. Her wekî din. Wexta gi zêde tê kelandin Em jê dibe HMF değeri pir zêde dibe. Öyle em nêzîkî du roja dikelîne. Heh, mesela ew ew Behsa dibe pervê. Herê wele tev bi buharê difire diçe. Ne demîr dimîne ne vîtamîn dimîne. Çi dimîne? Em çi dixwin? Difire tu şekir dixwe safî. Êle. Tu şekir şekir dixwe. Yani tu li gelek malbata me malbata me bi xwe jiyana wan de birinc û û dims bû. Birinc û dims her du jî anha Wê çaxê de tiştek xwe nexweşî dernediket anha giş kansêr li wan derdikev. Yanî gelek merivê me kansêr derketî meydanê. A sebebiyeta wê li vê noqtayê de ev. Îja li wê dirê de ew hemla de di wê hemlê jiyanê de xuya dike gelek tişt. Dayik me got vedirşi zêde. Ew wexta ku dayik zêde verşiya bira li xwe bipirse. Bira li xwe bipirse gelo zirav e. Gelo ciyera wî yî? Gelo fatreşka wî yî? Gerek li vana gelo rêviyî wî yî? Gerek li vana bê pirsandin. Wexta gi. Em bivêjin go vay heyî verşandin zêde yê çi bike? Li xwarina xwe gelekî gelekî miqate be û li xewa xwe gelekî miqate be. Xwarinê te dî dibê tu tu du can xwarinê bixwe heta ji te hebe. Na ev xelit e. Çiqasî xwarinê bixwe ew nexweşiya wê lê girantir dibe bêtir dibe. Em ê li ser wê behsa xwarinê jî em ê bikin, em zêde nakevin ew behsa wê. Li ew belirtiyê wê yî berî wê ev e. Baş e. Yanî tabî em her tim dibêjin bira xewl we neçe, xwarin ve xwarin ev muhîm e. Sifra we de gelo çi heye her tim lê binêrin, pêşî lê binêrin yanî çi heye paşê bixwin. Heta beriya wî jî, beriya we sifreyê hûn deynin hazir dikin vî awayî lê miqate bin. Me behsa vana kir û em dîsa bêjin binêrê me binivîsin ha xurme û wek dimse andize. Andize jî wek darekê famîlyaya ewkê ye ama lê wekî. Yanî wek jêr dibe palamûtê şiklê wê de yî. Ew şiklê wê de. Ew şiklê wê de yî. Li gelek navê Anadoliyê de gelekî çêdibe. Dikarin wisa bi dest bixin. Wek ayn dimsa me malê çêdikin ew jî tê çêkirin. Yani gelek tişt hene. Yani em behs bikin pir dû dirêj dibin. Van her diye pir Evan em muhîm. Baştirîn ev in. Belê belê. Hûn nape em bibêjin îdeyê evana gelek jê qîmet yani bixwin. Tamam. Baş e, baş e. Bînerên me tabî hûn jî pirs dikin, hûn jî miraq dikin. Beşa me ji gel pirsê ku em ji we pirs dikin, rasterast hûn jî xwe digihînin van pisporên me. Wisa di vê mijarê de ku ewqas van agahiyan bi me re parve dikin, rave dikin pir pir muhîm e. Gelo we çi pirs kiriye, we çi miraq kiriye, ka em viya sey kin pêşê piştî qederekê. Yanî çar deqe şûnde em ê dîsa li vê derin. Gelo otîzm çi ye û nexweşîke çawa ye? Otîzm tişta em zanin ya ji mejî ye. Mejî ku weke hevalê xwe çênabe, ne weke hevalê xwe bi şûn de dimênin. Nexweşîka ku bi zikmakî ye. Otîzm weke nexweşîkê ye. Axleb heta weke sê salî wê em ho tespît dike û piştre jî dewam dike nexweşîka. Ev zarok in mesela nexweş in. Nexweşîkeka winakî ji bo navê navê wê nexweşiyê otîzmî dibêjinê de. Otîzm li gora mesela yaşê xwe ne ne li gora yaşê xwe davranmiş dibe. Mesela hevalê ewnakê pênc salê ne gora wa hevalê wa êdî pênc salî ne davranişiya ne weke hevdû ne. Ji göz teması kaçmış dibin nikarin uzun süreli göz teması kurmuş bikin. Û mesela weke ji te xwe bi newlo gelekî hij oyuncaqa nakin, hij iştigaliyê nakin. Otîzm Çi ye mesela em bêjin nexweşîkî parî nexweşîkê min pir giran nîne yan çeştî û jene pir. Mesela em bêjin wextê mesela otizm dikî dik otizm tev yek nîne. Hinek wî mesela değişik yani celeb celeb in yani. Hinek wî parî giran in hinek wî parî kêm in. Mesela otizm hene em bêjin li ser zimanê ew ê mesela asperges. Mesela wanê asperges mesela pir baqil in. Nêwşê otîzm musayîş qijon visnena êrê êrê visnena. Doktor tanî ay non rû qasik ez zona. Bacî pê zonayîş pê wendiş ena nêwşî misqalek erminay kêm tay. Walla otîzm parî nexweşînek seviyê wê heye ama genelde öğrenci giran ra gere aile pêşî güvenlik wan sağlam dişke. Ev nexweşînek çawa ye öğrenci ewa wî parî zehmet e kontrola wî parî zehmet e meriv nikare wî kontrol bike. Sürekli hereketê ku devamlî dikin. İşte hinek li vücuda xwe, hinek li fiziksel olarak, hinek jî bi gotinên xwe ew dikin. Genelde mijûlî zehf kêm e ama yani hereketê tekrar û sürekli odaklanmışê cîkî dibin. Otizm nexweşînî pir giran e, pir zehmet e. Cînarkî me jî hebû ê pê pê de diketin. Öğrenim güçlüya wan pir kêm e. Ji hevalên xwe pir zêde kêm dimînin. Ew otîzm mesela otîzmê zarok zarê otîzmî jî mesela tenê dimînin, naçin êdina re naleyzin, bi serê xwe ne. Mesela nizanin tel jî bînin tiştî were serê wan fehm nakin. Bona vê nexweşiyê yanî belirtiyê wê pir bi hevalê xwe re yanî bi hevalê xwe re pir hez nakin bilîzin gorê yaşitê xwe. Genelde tenê dilîzin yanî wî ew ke tercîh dikin. Pir ji temasê hez nakin. Göz kontaxiya wan tune pir. Tiştê ku vedigere îlgiya wan ser wan zêde ye. Ji bona viya jî ji aile re jî êpê zehmet e nexweşiya wana. Ji bona viya jî anî doktor jî eğitimcî jî tev ji bona viya sadece ger ser eğitima wan bisekinin. Gelê me, xelkê me, miletê me jî tabî miraq dike. Ê ku yan di hundirê mala xwe de vê yekê re micadeleyê didin, ji bo zarokê xwe bi fikar in û wekî din tabî ji bo tedawiyê jî çi pêwîst e em ê behsa vana jî bikin. Bînerê me em dîsa dibêjin siba we bi xêr. Em dîsa li gel we ne xweşbextane em bi hevdu re li vê derê li ser otîzmê û li ser Xwarin û vexwarinê divê em çawa lê miqate bin? Wisa ji bo vê mijarê pisporên me Bîlal Temel vê derê ye dibersivîne. Baş e herî dawî tabî em nîşaneyan me qeda wekî din çawa xwe dide xuya kirin we wana me tevî got em ê behs bikin dîsa gelo wek di nav malbatê de aileyê de mesela behs dikirin ya tesîr çawa li ser wan jî dike ew jî wek di vê micadeleyê de cih digirin rasterast em ê behsa vê yekê jî bikin lê belê tabî Beriya muzîkê ra Pervîn vêga tabî roza hatişê min çaxa me behsa zarokan kir. Zaroka tê me got ya serê wan nexin qevenoza çikolateyê çaxa ji bo ku wan aş bikin me behsa vana kir. Vêga ez zanim roza jî belkî pirî caran. Çawa rojek heqa wî heye. He newsa. Ha yanî ji bo ser navê deya ka tu ji me re bêje tu çawa dikarî zaroka xwe yanî pê re çawa vê yekê têk dibî. Ka ji me re bêje tu vê heftê carekê bi Xwedê pir bi kontrol e. Pervîn tu dibînî otorîter e, dîsîplîn heye. Mamoste Hêja li ewilê de got ku sînor pir muhîm e, girîng e jî. Ez jî babê Roza jî ser ew pir girîngiya jî didin ku ew zarok sînora xwe bizane. Her wext ku dibêjin na Êdî naye. Heger pişteke ew bigîre, pişteke ew duayê girîn Te bidiyê, ez bidim, çû ji te ve. Çû. Sînor namîne. Dîsîplîn dikeve destê zarok. Erê. Ew dibe ebeveyn. Dibêjin hendî ne diyar e kî dê ye kî zarok e. Walla carna dê bawa dibînim zarok bi destê wan girtiye ew sar rê nîşan dide. Dibê hadê virê. Hadê virê. Erê walla rast e. Ê baş e Pervîn dayika Şêrî. Ka ji me re dîsa stran li gel Atakan. Ka ka ji me re çi bêjin gelo. Bira zaroka re here. Nizam navberika wî de çi heye? Xweş e çawa ye gotinên te ser çi ye? Nav stran? E. Hîn Aram Tigran e. Ruhî şad be. Xemilî Zozan. Bihuşta fere şad bike. Eyvallah. Kerem kin. Xemilî zozan û min ra kenya Tavê ezmana şewqa xwe dayê Xemilî zozan û min ra kenya Tavê ezmana şewqa xwe dayê Gulê gazî kir min hate manyan Ez dikim herim Yar min ra nayê Gulê gazî kir min hate manyan Ez dikim herim yar min ra nayê. Yara min bedev nola vangulan Kîjan rewş dayê emrê dinyayê Yara min bedev nola vangulan Kîjan rewş dayê emrê dinyayê Gul gelek hene çewreşa dilan Ez dikim herim Yar min ra nayê Gul gelek hene Çawreşa dilan Ez dikim herim Yar min ra nayê. Hemû. Hemû yar li gel hevdû destê hev ra bigirin û vî şeklî di riya xwe de bimeşin. Erê nesa her Nebêjin nayêm. Nayêm erê ha naziya nekim bes. Nekev riya xwe. Erê ha mamoste kesên dî naziya jî qebûl nake bi xwedê tehemul hîç nemaye newsa nekin. Hevdû re her tim re evîn û hêsên geş û xweş serdest be di jiyana me de. Wê çaxa wisa be çima min got? Yanî di aileyê de di malbatê de hezkirin serdest be hîn wê hêstê xweş baştirîn meriv têxe hundirê mala xwe zarok jî zêdetir wisa kêfxweş in dilxweş in ên nexweş hîn pêdiviya wan îhtiyaca wan van tişta heye ji ber vê yekê belkî zarokên otîzm niha sa di mala xwe de çaxa ku li wan dimeyzînin hezkirin pir pir muhîm e. Ev ya divê em lê miqate bin. Temam me got hez kir me got hundirê malê. Ê dê bav jî û ên hundir jî ya re rû bi rû dimînin. Ew di vê yekê de divê çi bikin? Tesîrek çawa ser wan jî dide? Ew tiştekî mezin e, girîng e ji bo ji ber çi em ê a ne xweş bivêjin paşî em ê a xweş bivêjin ji bo ku dilê me xweş bibe. Baş e. Ji ber çi gelek jê Em gelekî dibihîzin yanî belkî heta vê rojha 5000 6000 zarok û ne zarok tenê tu bi malbatekê re dibi malbat. Yanî ew zaroka nexweş bi heta kalkî wî pîrka wî tu gişî tê naskirin. Ew jî tên li wexta gi tedaviyê de li rehabilitasyon süreci ew jî tên em bi wan jî dipeyivin. Di tedaviya me yê esas kökenê de aile giş pir muhîm e. Ji bo çi? Ji bo ku şiyar bibin. Wek anha tiştê ku em giş em pê axivîn, gerek van tiştana tê nîşan bidin kî zanibin çawa ew ê li beramberê hevdu dayik û bav û ap û kal ew ê bi çawa derbas bikin. Çi dibe tu zane? Dibêje kî me dayik zaniwayî tiştek di zarokî wî de heyî. Dibe doktora Bav henekê xwe dike dibêje tiştekî wî tune yî. Ê ez jî werê bûm ez dereng peyivî. Ê nizanim ez ahwa bûm. Naynin ser xwe. E nîni ser xwe. Nîni ser zarokê xwe qebûl nake. Ew tedî etîket em dibêjin ya. Ew tişta ser zarokê xwe qebûl nake. Zaten ew qebûlkirina gelekî zor e ji dayikê re. Bav hela bivêje belkî Dilê bav ne wek ê dayikê li ser dişewite. Nabe tu çixwasî bibêjî dayik bêtir li ser zarokê xwe dişewite. Çima? Ji ber ge em kani veya hormonal û biyokimyasal olarak jî fehm bikin. Ji ber çi? Ji ber ge gelek sal di zikê xwe de yanî salekê di zikê xwe de hilgirtî. Ji ber ku baxê dê gelekî quwetlî. Bav jî vê yekê qebûl dikin ji bo. Qebûl dikin deng dernaxin. Ere dengê xwe dernaxin ere. Yanî wexta ku zarok digirî ewilî dibê dayê nabêje bavo. Nizam kutub wisa ye. Kutub derhênerê me jî bav e. Nizam piştrast dike palpiştiya vê yekê dike wela nizane. Îca çi dibe wexta ku ap hebe xaltîk hebe giş dibêje dibê em jî werê bûn zarokê me jî werê bû nepeyivîne ev tiştana kirine li ciyê xwe nesekinîne ê me jî dereng fehm kir hatî heft salî heyt salî nuh elimî yê peyvê û gelek tişt heft salî ne wexta peyvê yî peyv derbas kirî wexta artık gelek tiştî heft salî di dayikê me Xwişka wî biçûk dida pişta wî û hildigirt li bebeka yanî ew zarokê heft salî li li bebeka çûçik dinerî. Erê ew dibû adeta wê. Benerî yanî tiştekî pir mezin e. Ê ji anha dev ji ber di li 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 jiyanê alîkariyê bi jiyanê dayika xwe bike li ser jiyana dayika xwe de dibe bargiranî. Ji bo çi? Ji ber ev tiştê me got. Ev tiştê me got giş li ser vî awayî. Îja Qebûl nake, bav qebûl nake. Dê dibêje tiştek heye, dibe doktora, dibe psîkiyatrî, dibe nörolojî, digerîne. Gelek jê ew tespît nabe me got ya dereng tê fehmkirin. Yanî li serî li wan digerîne. Sîstema me jî hebkî serî li wan digerîne. Ji ber çi? Sîstemek ne tune yî. Yanî nabêje ev tiştayî tamam bira here. Me got çi? Tespîtkirina wê zor. Tespîtkirina wê zor. Li ser çi zor e? Ew heta salek tune yî, heta du salî te dî em dibêjin ya heta her tişt derdikeve meydanê, her awayî derdikeve meydanê ew du sal ay. Ê di sala ewil jî derdikeve. Di hîn di nav pêçekê de yî xuya dibe. Çima? Yani pêçekê de şîr naxwe, venaxwe, naxwaze, daîm digirî. Daîm gerek tu kil bike. Nasekine daîm digirî. Em ê wer ser weya jî. Ew ne esas ana ew wextê wê le belê çi tê fehmkirin. Yani di metoda me de tê fehmkirin, ji bebekî de tê fehmkirin. Hîn di me got ya zikê dê jî de tişt nehene fehmkirin, piştî çê dibi jî tê fehmkirin. Îja çi me got? Me got di vê derê de ew dayika bira di nav ma malbatê de bav, kalik, dêyî kî be bira alîkariyê bi dayikê bike, bivêje elê û erê wele vay tiştek heye bira bi hevdûr bigire, bi hevdûr bigire û bi wek te dî ana goya got ez û bav em sinirê xwe bi hevdûr didin. Sînorê xwe em bi hevdûr didin. Wexta ku bi hevdûr nede, yek kêm bi yek zêde be, ew zaroka tê fehmkirin ji wan dixwe. Ew sinira way xwar. Te dî filmekî propaganda hebû, te dî digot Mehdî nigê min derbasî aliyê te bû. Erê. Ew tişta tê meydanê. Yani nigê wî ew zaroka li te dirêj bû. Yani way zanik ew ê li serî li te derxîne. Yani way bikani bi te. Tiştek ji te kêm kir. Îja Nehêle bige ji vî wexta. Bira dayik û bav her du jî bi hevdûr herin. Te dî bav dibe ez dişixulim de de tu bivi. Na zarokê te jî xwasî zarokê te jî xwasî ew jî zarokê xwasî wî zarokê wî jî. Yani gerek bi hevdûr ev tişta çima îja çer dibe dayik tê ji bav dibêje dibêje doktor gotiye ev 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 tişta heyî. Bav qebûl nake. Bav profesor e. Ne were ba profesör xwendî yani herkes mala xwe profesör dibe na em ê me jî were bû na nizanim çi ev e xelet e bira veya ser guhe xwe bavêje zarokê anha gelek jê tu dibê tiştek tu ney jî tên cem me em temaşe dikin em lê dinerin way tiştek heyî yani nîşan didi îje ew tişta yê kengî tam derkev meydanê Heft salî, ya pênc salî, ya çar salî, ya 15 salî, ya 20 salî. Tedî em dibêjin ya berî nexweş nekevin xwe bisitirînin. Ev tişta li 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 malbata me, jiyana me di li heyata me di pir kêm. Yanî tedî dibê piştî ez nexweş ketim bira ez herim doktor û îlac bixwim ez ê şîfayê bivînim. Na, berî wê xwe biparêzînin. Çima em zarokê xwe Sinir dixin ji bo xwarina nebaş dixwin, ji bo sibe paşî nexweşiyek giran dernekevine werê. Çima em anha li xwe dinerin? Em xwarina paqij dixwin, em bivêjin xwarina paqij em ê bixwin. Giş li ser artık te dî gelek ciya dibêje xwarina paqij bixwin. Xwarina paqij bixwin, xwarina paqij bixwin. Ev xwarina paqij çi ye? Çi ye? Çi ye me fehm nekir. Her carê tiştekî re divên qence paşê dibêjin na wele me fehm kir ku em tê gihîştin ku viya ne baş e. Êle wele hindî em jî wisa dûdilî mînin yani çaxa em radikin tiştekî em divên acaba wele ye hineka wisa gotibû hineka wisa gotibû. Çi ye ew ê baş çi ne ê pak. Ez bim xwarina paqij ev e ew fêkiya tu dişo ber avê paqij dibe. Va ew Tê bi avê re dîsa neysa ya bi avê her xwarina paqij neketibi hundirê naylonê, neketibi fabrîkayê, ambalaj nekiribi, îşlenmiş nekiribi. Wek em bibêjin rûnê çîçeka, rûnê vîta, margarîn, rûnê zeytê, zeyta zeytûna. Zeytê bi destê her kesî dikeve. Destê her kesî. Bi destê min keve ez ê ji her tim ê findeqa bistîm. Çiqa ê findeqa xweş e. Newsa Pervîn, Pervîn tu kîjanî bi kar tînî? A çîçek, a kulîlk, a yan a zeytê? Zeytin. Zeytê ya baş e. Wala zeyt pir baş e. Rast e. Zeyt ji ewil da. Yani ji bo hestiyê canê meriv jî. Em em bivêjin em ji kî derzanin baş e. Yani doktorek derdikeve dibê ne baş e yek jî dibê baş e. Em ê çi zanibin yani nîşana me çi ye? Em ê bi tehlîla bikin ya em ê herin akademîk çalışmaya bikin. Ê dayika me nexwendî ye. Ew ê çawa têkeve akademî, çawa têkeve înternetê, ew ê çawa bigihêje vî tişta? Ji çi zani? Ji li kalkê me binere, kalikê me, pîrka me binere. Wan çi xwarî? Eyle wana rûnî nivîşkê xwarine. Ne were. Belê. Ew ew binere wan çi xwaribe Dê em li tiştek jiyana me dixuyayî ma va em em mesela em di wextekî ne ne were çi dibêjin bi kurmancî ez tam nagêjê me. Ez ji bo çi? Ji ser çi dibêjin Yani ji bo berê re mukayese dikî. Yani na na va em em ana vê derê de em çîka 30 salî ne em giş di 30 salî de ne em çel salî de ne. Em quşax Em heman em quşax temenê de ne erê. Bine vê quşaxa me binere Di çend sed însanî de du însan sê însana di nexweşî peyda dibe. Ê pekî quşaxa berî me binere, 20 salî binere, 15 salî binere, deh salî binere, di deh zaroka de heştî wî di nexweşî heyî. Yani de Çawa çê dibe? Çawa çê dibe? Ateşî wî heyî, bronşît dibe, astim dibe, komek nexweşî lê peyda dibe. Ê ka? Demekî di vê derê de Ew doxtorê dibêji zeyta zeytûna ne baş e, rûnê malê ne baş e, rûnê ê mîha ê te dî dibê quyrix yaxî ne baş e. Demekî ev e xelet bû. Ha ji hinek nexwe piştî nexweşî peyda bû pê ve tu wî rûna bixwe erê ew ew nexweşî ji ter yanî ew ê ji ter giran dibe tamam rast e ama. Berî wê heyî. Berî wê tu tiştê xelit nexwe ew tişta li te peyda nabe. Dayikê me pîrê me nexweş neketin ne were jiyana xwe xerab nebûyî. Em bine me em bûyî wan rûnana mezin bûne em nexweş neketine. Demekî biner Me akademîk çalışma kir ana li vê derê. Rast e. Lê te got ambalaj, vêga kesên ku li metropolan dijîn, li şara, li bajara, hemû caran bi destê wan nakeve yan li ofîsan, plazayan yan cîkî her wekî din dişixulin, tên malê ji hal dikevin. E, her tim naxwazin belkî ji derva jî wir da bîne bîne tê hindî yanî ew jî bêqîmet dibe perê ku tu distînî dişixulî. E tu distînî vanê wisa bi ambalaj hazir dikirî û davêjî ne wisa germ dikî û dixwî. Pirî caran nizam Pervîn carna tu jî wisa dikî nakî nizanim. Ne wisa. Dikim mecbûr dimînim. Bibe nebe carna meriv wisa dike ka me çawa xwe mihefize bikin. Em ê alîkariyeke li wira ji bo te. Aha ale goyê me te ye. Ew alîkariya çi ye? Çi ye? Çawa ew ambelaja ji berê de hazir bûyî ne were? Erê. Kê hazir kirî? Yekî fikirî gotî filan kesê her şixulê xwe biku nikare. Berê ev xwarina tune bûn ne were? Erê. Di wextê xwe de di wextê min de ambalaja xwarina hazir ki tê germ biku tê ber te. Tu nebû. Tu jî kani ambalajê li malê jî malê çêke. Xwarina xwe sibe, du sibe, sê sibe plan bike. Ji bo zarokê xwe jî plan bike. Bê ez ê sibe tirşika fasûla bixwim. Ez ê du sibe tirşika tirşika noka bixwim. Bila giş tirşik bi. Te got tirşik, ji xwe min ji tirşikê hez dikim. Wele te dîsa kar ji me re derxist. Erê min jî Belkî em piçkî rehetiya canê xwe jî dixwin. Xwarina xwe xwarina xwe giştî di rojekê çêke, carekê diçêke. Tê tê biner gelek tişt di vî tişta de heyî. Tê rûnekî tenê îstîmal bike, ne rûnek tenê tê qulamîş bike. Tê tencerekê tenê bike. Binere karê te aslında sibik dibe wexta gi tu mînîmalîst bifikiri tu aslında gişî avê jî tu kêm îstîmal dike, tu gaza xwe jî ew tiştê tu pê dişewitîn tu pê çêdike ew jî kêm dibe. Em bibêjin binere tiştekî çi dibêje Fikrek xweş balkêş dibêjin ne were. Fikrek xweş em bibêjin. Çi beroşa te germ bûyî. Te xwarina xwe din çêkir weya te derxist hîn beroşa te germ xwarina xwe dinê jî çêkir. Binere ew germbûna te dewam kir. Tu ji gelek tiştî te goya ekonomîk madî duruma wî nagihêjê. Binere te li vira îsraf nekir aslında. Îsrafa te kêm bû. Wala wisa ye. Lê dîsa ji qîma min nehat. Mamoste Car dijî bargiranî jî. Erê bargiranî çêbû. Ê wala carna mesela dibêjin e şeveqê em sibê em rabûn xwarina xwe em çêbikin çaxa em hatin jî bira xwarina me hazir be em ê bixwin. Îcar dibêjin xwarin jî nedin sekinandin wê çaxê jî bakterî wisa tê de Ne wext bina xwarina sekinandî çi te xist bira em jêr dibê BPA sis bîfesfenol A. BPA-sis çi? Kanserojen madde içermeyen plastik. Yani plastîga di hundirê wê de kanserojen madde tune. Li ser dinivîsîn BPA. Weya dinivîsîn wexta binivîsîn tu zani bikî ew kanserojen tiştekî yani gemarek zerarê bide laşê te tuneyî tê. Baş. Ha weya têxi têxi cemidandinê têxin ew poşetanê te dê dibê buzdolabî poşetê ê BPA-sis. Têxin nav wê, rak li wî jora dîni, kengî canê te xweş, em ê şefaqê tê şiyar bibi tê here, êvarî di dîn li ser mitfaxa xwe, heta sibehê ew ê germahî çê bibi, tu ê şefaqê di bixwe. A le tiştek heye em naxwazin şefaqê di jî xwarin bê xwarin. Ji ber kortîzola me re yüksek e, bira hebkî pêş di here. Her saet deha 11. Ha, wan. Wexta ku tu sibê zû jî şiyar bû tu zanim ki way tu zêde Wazê xurînî bikî. Avê avê bixwe. Avê vexwe. Ca beriv avê bi têr dibe ma. Av av. Qere pişkî gûzekî kakilekî gûz. Dibe paşî paşî avê vexwe. Ez jî kem bazariyê bi mamoste. Bêje me çawa wisa çareser bikim. Ev çi heyî? Ciyê avê di mejî de. Ciyê avê û birçîbûnê yek e. Gava te av vexwar birçîbûna te çû tu zani bi kî te xwe elimandî wê wexta birçîbûnê. Mejiyê te dixwazin ne hormonê te yê hucrê te naxwazin. Baş. Mejiyê te dixwazin tu elimî. Wek te dî yekî dibêje wele piştî xwarinê ya çay çi xweş e. Halbukî belkî xweşbûna wê tune yî zerarê dide te. Ama tu elimî piştî xwarinê. Em ê li ser wê behs bikin. Em ê ser wê Ba me li ba gelê me çawa ye hê ser xwarinê dibêjin êre we çay danî serê. Av we danî serê ji bo ku hema zû zûka demildest wisa çayê dixwazin Yani tu dibêjî ew jî ne baş e. Behs behsê ve dike em ê werin car di ser mesela xwe. Bi hev re têkildar e yanî em behsa xwarin û vexwarinê jî dikin otîzmê dema ku em behs dikin. Tebî ez viya jî dixwazim pirs bikim em wisa wê mijarê lê dawî bikin çawa me got ya wek dê bav aîle wek naxwazin etîket yanî zarokê me ewa indi otîzm e rapor nastînin. Ê rapor nestîne hem ji hêla maddî ne wisa yanî pere jî ji berî Wext wenda dike pera wenda dike Ew ya jî bêjin bira bizanibin. Ew ê nizani çawa li serî lê bide li kî der serî bide vana giş wext e. Giş ji zarok di dereng dikeve. Çunkî wexta gitanî çiqasî tê danîn hîn rêviyî wî nerm e, hîn hundirî wî tije gemar nebûyî. Em kanin mudahleyê bikin. Hîn cîgerî wî tije gemar nebûyî. Hîn paqij e yanî hîn sibik e, hîn teze yê. Tu wexta gi çi bidê zû serrast dibe. Lebel yekî bebekek hîn du salî gi tanî tê ser gotî nav yanî go otîzm. Tu kani di hundirê saleke du sala di belkî tedaviya wî xelas bike. Belkî otîzm ji ser rabe. Ema pênc salî heft salî li ser tişt rûdinê. Ana çawa te dî me goya tu dibêjî kî li ber xwarinê çayê xweş e, zarok jî çi dielime em dibên davranişa qezenc dikine were. Sibê zû radibe illehkîn ew ê bigirî hebkî. Ew ê bigirî elimî. Yanî tiştna li ser xwe tebîet derdikeve ew tebîeta tu nikan li ser wî rakî. Ê wext derbas dibe tebîet lê peyda dibe. Te dî wek deng derdixê. Zarokê otîzm te dî hinek jê deng derdixîne, hinek li dora xwe zîz dibe, hinek li dora xwe zî dibe. Bê hemdî xwe van tiştana dike. Ê hîn negîhaştî ew tiştana tu kani wana qut bike. Hîn negîhaştî we. Îja bira dayik û bav wexta gi tiştek şüphe girt dayik, bira guh bide dayikê, çunkî dayik wek eyn doxtorekî zani zarokî wî çi dibe çi nabe. Jê fehm dike. Wexta dayik got ev problemek heye, xuya dibe, bira wê çaxê li ser bisekine, bira bav jî li ser bisekine, xaltîk hebe xaltîk jî, pîrik hebe pîrik jî, bira giş bi hevdûr biv yek, bivêje erê wele ev problemek e, em ê alîkariyê bi ter bikin, bi xweşayî, ne gi wele ew bû ki nizanim hişê wê tune yî, negîhaştî, nizanim çi nizanim çi, gelek tişt em kanin bivêjin, bira musaedê bike, bira ev tişta li ser bê sekinandin. Bira li serî çi bide, psîkiyatriyê, nörolojiyê, çocuk gelişimcî, yanî ê gi ev zimanê wan em bi fehm kirin bidin, bira vana nexweşxanê de, ji derve, bira li wan xuyakirin bide ki ji bo gi gelo tiştek heyî tune ye. Tune ye. Baş e. Belê. Mamoste, me kifş kir, me ferq kir, nîşaneyan hemû lê peyda bûne li zarokê me, li gedê me, me fehm kir. Bira Û dê raporê bav jî, bistîne. e, dê bav jî viya jî qebûl kirin, ev jî muhîm e, qebûl kirin, gotin erê tiştekî wisa heye, bi ser sebiyê me de hatiye, Dibe yanî em ê herin çi bikin? Em ê herin nexweşxaneyan, rapora xwe jî bistînin, bi her awayî rehettir e û çêtir e. Ji bo wan jî, ji bo sebiyê wan jî. Çunkî tu zanî tê çi bike. Tu zanî yanî riya te xuya. Riya te diyar e. Adinê mejiyê te her çûyî li ciyakî. Tu ket ciyakî were tê bixê zarok bûye kanser û tedaviya wê tune ne were. Çareserî heye. Ji xwe ji bo her tiştî jî tedawiya esas yanî qonaxa ewil qebûlkirin e ne wisa? Pêş divê meriv qebûl bike yanî vê yekê. Baş e. Em ê îca derbasê tabî pergalên tedawiyê bin. Gelo çawa tu bi teknîkekî çawa, pergalek çawa, sîstemek çawa tu tedawî dikî em ê derbasî wê derê bin. Mamoste ku gotineka te wekî din hebe em ê ji xwe tevî dîsa lê zêde bikin. Ê baş e çaya me li ber me ye li gel xwarinê nîne em rehet in ne wisa mamoste. Qedexe nîne talûke nîne ne wisa. Baş e azad e serbixwe ye piyalê me li ber me ne îskanê me piyalê me. Em dikarin vexwin ji xwe re. Baş e sax bî sax bî mamoste. Pervîn li gel tevî çaya xwe yê Ox wisa ne wisa. Li cem çay niha hindî deng edvem çêtir ew ê derkev. Dar hêjîrokê bixwînin. Wey tu canî. Pervîna delal. He Pervîn te got dar hêj temam pir xweş e baş e. Min got wekî eceba êre ez hêjê bi xwe ve nehatim edvem eceba tiştekî neka got Pervîn edvem Pervîn te got çi? Na gotim niha cem çay jî dar hêjîrokê bixwînin. Hejîr. Wa erê. Erê ha. Hiyata hejîr bê. Hejîr di bîra me de. Pervîn hêj binê dara hejîrê derveketiye. Hê li wê derê ye. Baş e. Bin siya wî jî xweş e. Lê piçkî malîzok ye bi xwe. Dê çaxa ez hejîra pir hez dikim çaxa berev dikim jî wele canê min laşê min piçkî meriv wisa ne wisa aciz dibe. Baş e. Hadi xwişka min. Eşîra çiyayê. Lê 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 lê. Delala çiyayê. Dar hejîro kê Xem hevîno kê. Wey wey ya Pervîn Pervîn can ezîzî canî tu Atakan tu jî. Spasiya Atakan jî dikim. Erê welleh çiqa xweş pir pir xweş bû welleh sibeha me we we geş dibe. Ê baş e bi fîlman jî geş dibe newsa rojê meriv. Aha wek kîjanî gelo tercîh bikin me ji binêrên xwe re hazir kiriye hevala me Henîfe û Ataman destê wan sax be. Gotin ya ka bipirsin Temaşevanê me çi ew ê herin wek dawiya hefteyê xwe bi awayekî çawa derbas bikin? Wek a ji we re herin fîlman tercîh bikin, herin sînemayê wele. Hin wan tişta berê dixwin ya çaxa fîlm seyr dikin nizam mamoste em dikarin bixwin berê ber fîlma. Çê dibe. Nabe wan garisa wan. Çê dibe. Biçîşkî bixwin biçîşkî. Ne baş e. Fîlmên vîzyonê bira were ser ekranê me dîsal vê derê bin. We don't talk about the circle, it's a secret. What's a secret? Exactly. I give you. Vê hefteyê di fîlmên vîzyonê de me çar fîlman niqand. Fîlma me ya ewil Belaya Şêrîn ango Tatlı Bela. Di fîlma Beleya Şêrîn de qala evîna Travis û Abby tê kirin. Travis û Abby du jiyanên cuda dijîn. Abby pêşeroja xwe ya xerab li pey xwe dihêle û li zanîngehê dixwîne. ew rastî Trewîs tê. Trewîs kesekî gelekî problem e û îhtiyaca Abby tam bi kesekî wisa heye. Piştî demeke kurt hevaltiya wan xurt dibe û ber bi evînê ve diçe. It's too late to close it now. Why are you here? I'm just trying to take you to dinner. I'll pick you up at 8. Fîlma me ya duyemîn Saeta Evînê 93 ango Aşkın Saatî. Piştê demeke dirêj Beşîktaş dibe şampiyon. Ev yek her kesî gelek kêfxweş dike. Oktay aligirekî Beşîktaşê ye. Di dema şampiyoniyê de krîza dil li bapîrê wî dixe û dimire. Piştê vê Oktay gelekî xemgîn dibe. Oktay rojekê di rê de kilîdankekê dibîne û jiyana wî diguhere. Oktay dema ku kilîdankê dibe teslîmê xwediyê wê bike, evîndara xwe ya berê Asli dibîne. Asli xwendekara zanîngehê ye. Li ser taxa Beşîktaşê tezekê dinivîse. Her ku diçe evîna Oktay û Asliyê zêdetir dibe. Gelo wê her du bizewicin an na? Babaları İbrahim Bey'de bir define haritası varmış. Ceset parçalarının hepsini poşetleyip at düşen oyunun oraya çıktı. Fîlma sisêyan serê bêxem ango kaygısız baş. Murad dema wî ji kar derdixin ji bo jiyaneke nû berê xwe dide welatê xwe. Ew li Stenbolê dijî piştê ku ji kar tê derxistin biryara vegera welatê xwe Kapadokyayê dide. Murad dixwaze li welatê xwe karekî nû ava bike. Riya wî li wir rastê pismamên wî Bedrî û Fehmî dibe. Her du pismamên wî sûcdar in û dixwazin xwe ji vê sûcê xilas bikin. Ne içersiniz? Ne vereyim? Şaşırtmayın. Lan şurası benim geldiğim yer. Hokus pokus abrakadabra. Fîlma me ya dawîn Ella Bella Bingo. Hevaltiya Ella Bella û Henry di talûkeyê de ye. Ev her du dost bi şev û roj bi hev re ne. Dostaniya wan gelekî xurt e. Dostlukları muhteşem. Bize katılır mısınız? Büyük bir zevkle. Sen çok iyi bir arkadaşsın. Ta ki bir gün her şey değişene kadar. Merhaba. Johnny mirovekî qurê ye. Bar dike taxa wan her du dostan. Ji ber vê jî hevaltiya wan dikeve talûkê. Ella Bella ji hevaltiya Johnny û Harry gelekî aciz dibe. Tirsa ji destana hevalê wî lê digire. Ella Bella dixwaze Henry tercîhekî bike, lê Henry dûdilî dimîne. Vê hefteyê ji fîlmên vîzyonê ewqas. Dem baş. Hiç tartışmamıştık. Henry'yi bulup özür dilemeliyiz. Hazır mısınız? 21 Nisan'da Henry operasyonu başlıyor. maceraya katıl. Bakın hız Me fîlman jî wisa temaşe kir, seyir kir ê ku raste rast biçin herin hêwanên salonên sînemayê jî dikarin wisa bi vî awayî tercîh bikin ji xwe re û jê kêf bigirin, sûd werbigirin ji bo we ye tev. Bînê rê me em dîsa bêjin roja we bira bi xweşî û dilgeşî derbas bibe. Heta dozeyan em ê li vê derê bin. Tabî wextê me ê zêde derbas bû, me qedand li vê derê. Îca bi hev dû re em dîsa li mala xwe ne, em li odaya xwe ne, em ji xwe re ser tabî nexweşiyan li ser otîzmê her wiha diaxivin. Vêka me got mamoste temam îca tedawî pir pir muhîm e. Yanî me her tiştî qebûl kir. Me her tiştî vêga heta niha safî kir ji ber tiştan nîşaneyan me got. Îca me çawa tedawiyek çawa li pêşiya me ye? Belê. Wexta gava dibe otîzm wek me got dayik û bav û malbatekê davêje karambolekê yanî bîrek kûr. Dibe me çawa jê derkevin. Li vê dirê em vî tişta dibêjin. Yanî gelek metodê tedaviyê heye. Yanî ne li ser ew nexweşiya li ser bibe. Wek em bibêjin koxuk derdikeve, tu şirûba koxukê dide, koxukê disekinîne. Ama ew koxuka ji bo çi derketiye? Ji bo di cîgerê te de em jê bi sekresyon yanî gemar çêbûye. Ew gemara gerek lazim bi koxukê bê avêtin. Gava tu şirûba koxukê dide, ew koxuka disekinîne, ew gemara di wê derê dimîne. Ew ê mehê carekê wê koxuka ji te re. Xwe nû bike dîsa. Belê, ew ê nû bike. Em vî tiştan naxwazin. Wek çi? Wek em bibêjin germayiya laş derdikeve ne were di zaroka de. Rast e. Germawî derdikeve. Dikevin tayê. E, dikeve tayê. Wê tayê em naxwazin bi zû zû hûn kêm bikin. Ji bo çi tay derdikeve? Tay ji bo çi derdikeve? Gemar di heyî di nav laşê însana de ew laş germê zêde dike kî ew bakteriya mîkroba bikuje. Bi wan re şer dike. Şer dike. Bihêl musaade bike bira heta wextekî nek pir zêde bive laşî wî hênik bike daîm. Em bivêjin destî wî cemidî, destî wî germ bike, laşî wî germ bû, ciyê germ bû hênik bike, ciyê hênik bû germ bike. Tiştekî bil'eksî yanî xelet yanî tersê hevdûyî vî tişta. Ne hemen em bivêjin îlaca bidênê bira a têşî wî daxîn. Em vî tişta naxwazin. Gelek ji ya di di şirûbê gi didi zaroka ew ateşî wî wexta gi dadixe vücud û ateş li ber hevdû dikeve têkiliyê têkeve xeletiyek çêdibi hewale derbas dike. Yanî ew dahî di hewalê derbas dike. Îje tedavî metodu gerek li ser kokê bi. Kok wexta gi darek koka wê xera bive, tu li jor li pelê wê, li gîhayê wê, li çi dibêje tiştê gi dide meyvê wê, fêkiyê wê çi dide, tu li ser wê derman bike jî ê çi bive her her ê xera bive illa kînê xera bive. Xera nebe jî te xelas kir hundirê wî tema wî nexweş. Otîzm jî were yê, em jêr dibên nörogelişimsel nexweşî yanî tiştêk di mejiyê di problemê di mejiyê di nexweşî giş were yê. Nexweşiya tansiyon û şekirê jî were yê. Gava tu danakeve kök yanî sebeba veya çi yê, tu danekeve binê bîrê, tu ser bîrê heta sibê alçiyê tê bide, çîmento tê bide valay fayde nade. Ew safî nabijê. Di vê dirê de wek me got Fîzîk tedavî ve rehabilitasyon. Zarokê gi li ser bedena wî kêmasiya wî hebe yek jê ew. Ergoterapîst yek jê ew tedaviyê dike. Her metodek gelek metode yî. Ê napeyivê deri cem dîl konuşma terapisti dibê bira bipeyivê. Ê xweşik nalîzi dibê bira her cem çocuk gelişimci xweşik bilîzi. Ya jî em bivêjin bi hevalê xwe zarok li malê yek tenê yê nizane sosyal yanî çi yê bira her ana sinifi qirêşê bira sosyalleşmiş bibe. Tamam em vana gişî qebûl dikin ema me got çi di ewila xwe de me got em çima me televizonê nerî televizon li me tiştek nekir çima li van zarokana telefon û televizon ev meselê derdixîne meydan. Ka me aşkere bikin ya. Em wê em bivêjin. Dayikê me û kalkê me em daîm li ser wan dipeyivin çima kokena me ew in. Yanî ew çi bûn em jî ew in. Wexta ku jiyanek xweşik li ser heyata me didomînin, em jî tenduristiya me saxlem dibe. Tedê em dibên bağışıklık sistemi. Ew saxlem bi biçûkanî dest pê dike. Wexta ku te bağışıklık sistemiya xwe serrast nekir, di wê dirê de xeletiyek pir mezin dibe. Di hundirê dê de ferrîtîn değeri heye. Di hundirê dê de yanî di me gişa di ferrîtîn TSH ew tiroid stimülasyon dibêje. Di di qirikê de tiroid bezi hene. Wana xweşik wexta neşuxile di di pilikê jî de mesele çêdibe. Di bebekê jî de pitikê jî de problem çêdibe. Yani tiroid qas muhim e? Tiroid muhim e, ferrîtîn muhim e, B grubu vîtamîner muhîm e, folîk asîd muhim e. Ama me wek me got her tiştek û değerek wê wexta wê heye. Wexta ku wana di wexta xwe de çê nebe, piştî wexta xwe me got çi tu derman jî bike nema ew tişta vedigere. Xeletiyek mezin dibe. Îca tedavî metodiya me çi li ser rêviyayî, li ser paqijkirina rêviyayî. Ji ber çi? Çunkî di ewila xwe di rêvî darbê dixwe. Rêvî xera dibe. Wexta ku rêvî xera bibe çi bibe? Cîgerê jî xera bibe, sefreyê jî xera bibe, fatreşkê jî xera bibe. Gelek xerabûnê gişê dest pê bike. Cihê berada nav jin mejiyê duyem. Mejî em dibên mejiyê yek e, ne ê Yek e, wa, Yek e, ê ewilî. Ji ber çi? Tiştê ku te got ya sibê zû şiyar dibim, te got noradrenalîn, adrenalîn ez salgilamîş dikim. Weya mejî salgilamîş nake. Weya mejî bi kar tîne. Dibê tê her wira, tê her wira. Esas ji rêviya tê ew tişt. Serotonîn tiştê ku te dît tu tu xweşiyayî tîne serotonîn. Çikolata dixwe lezeta wê tê te. Kêfa te tê, kêfa te tê cî. Ya tu deri cem hevalê xwe kêfa te tê. Vücud mejiyê te dibê va ez çûm hevalê xwe wî nas bike. Wa tu nas dike serotonînê salgilamîş bike. Di otîzma de ew naskirina tune serotonînê salgilamîş nake di wê wexta xwe de. Ja çî wana giş di rêviya tê. Ê pekî rêvî xera bûye çi bibe? Vana yek jî nema bi kar tîn. Wexta ku ew xera dibe ferrîtîn değer yanî ham madda a hesin xera dibe. Yanî gişt li demîrê dinere. Dibê way demîr temam e. Tu li kê binere? Dibê way demîr temam e, ferrîtîn kêm e. Ferrîtîn çi yî? Hîn tiştê ku ham madde mamul yanî çi dibêje? Qaynaxa a hesin. Qayniya a hesin. Wexta ku tu ferîtînê temam dikî bira pişta te li ber rast be. Muşkîle yanî problemek sibe du sibe dernakeve. Îja çi dibêje? Dibê deyerê em dibêjin ez davêjim mesela ji aqlê xwe de. Ez dibêjim kî di yek laboratuarek dibêje kî deyerê wê ji ji 27 heta 350. Yek laboratuarek dinê tu diheri min digot ez ê bînim çend tehlîla ez ê temaşe van bikim binere bê çend laboratuar sê laboratuar her yek û şiklekî dibêje. Gelo a kê serrast e? Serrastbûn ev e. Heger gokî 27 350 ye, doxtor dibê way sî temam e. Wî sîya têra te û tu li ser niga bimîne. Eskerê te tu niga her micadelê bike. Ya wek bifikir îro ji sînorê me yî li bajarê me 100,000 esker hat ew ê were sînorê me xera bike, bajarê me xera bike. Çend eskerê me heyî? Di paşiyê de ferîtîn olarak di paşiyê de sî esker heyî li pêşiyê sî esker heyî. Ê bû çi? Ka sî kî sî temam bû. Kani 100,000 kesî lê mücadele bikin na nikarî. Ancak filma de dibe. Ancak e belê filma dibe. Wa şovalyeye were nizanim. Rast e. Ê me şovalye bin me baş wan rê dibe. Îja gava ferîtîna te zêde be Qaşî wan sed hezarana, heger ê te jî 50 hezarê te be, ew ê di ber xwe bide, ber xwe bide, ew ê piçikekî têkev sînorê te, ew ê jî xelas bibe, bibetilin, ew ê vegerin. Ne werê. Nexweşî jî werê. Gava patojenek yanî mîkroorganîzmek xerab dikeve canê me, laşê me, mucadele dike, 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 laşê te nema hema da ferîtînê, nema mucadeleyê dike, nema te bi ser dixîne. Tu ji hal dikevî, tu îja çer bike, tu îja nexweşê îlacê giran, giran, giran bağışıklığa xwe tê bastirmîş bike kî weya heta weya nas bike. Veya ne tedavî, veya çî li tu ser diseyîne, tu ser qapat dike. Em ji binî xera dikin. Tu ji binî de xera dike. Çî tê dakeve a binî. Otîzm mesela wê çî, ji çi peyda dibe? Yek jê anha Me goya dayik nizani jiyana xwe çawa ew ê tenduristiya xwe bisitirîne. Wexta ku nizanibi çi tê serê dayikê, xelitbûn tê serê dayikê jî li ser pitikê jî. Dayik wexta ku van değeryanê xwe ew bi xwe nehayîbi, nizanibi, em xwe teslîmî doxtora dike. Ê doxtor jî belkî kêmasiya wî hebe, belkî kêm xwendibi. Însan e sonuç îtîbarîle ne makîneyî ne bîlgîsayar e, zanibe her tiştî. Te dî dibê ma va ez çûm dijem doxtor, doxtor ez jêr nabêjim bire ew nexweşiyan bivîne. Ma ne robotik ew ê nexweşiya te were tespît bike, ew jî însan e. Kanik xelit jî bike. Sonuç îtîbarîle xelitayî çêdibe. Îja bire ev tişta ew li ser xwe çimkî doxtorê xwe tu yî. Ne doxtorê te, tu her nexweşxana biger û ez tedaviyê bivîm. Heta tu nexweşiya xwe tu bêtir tespît dikî ji doxtor bêtir. Wexta ku deyerê hormonê dayikê xerab bi, zarok mejiyê wî pêşî, em jêr dibên ön lob, mejiyê pêşiyê hin hem hîpofîz beziyê, hem talamusu, hem hîpokampusu vana van tiştana giş xweşik naşixule. Me got ya tu şiyar dibi adrenalîn, noreadrenalîn, me got serotonîn, me got melatonîn vana di wextê xwe de zaroka de me jî îstîmal dike, derdixîne meydanê, derdixîne holê. Îja wexta ku tu nebe ê çi derxîne holê? Wek însanekî baximlî be. Wek te memika zarok jê stendibe, ew ê serê xwe li erdê bide, xwe bavêje erdê, ew ê destê xwe kil bike, ew ê serê xwe kil bike, ê deng derxîne. Ê pekî yekî ev mejiyê wî talamus bezê em jêr dibêjin. Wexta ku ön lobî wî, mejiyê wî pêşiya wî neşixule, ne ji te fehm dike, ne ji sîmaya te fehm dike. Tu jêr dibê here ji herbûnê fehm nake, were ji werbûnê fehm nake. Yanî fiîlî hereket li mejiyê wî de nayê utop yanî nayê düşüncekirin. Me goya têx astengiyê bira ew astengiya düşünceya wî fikra wî fire bike. Firebûn tune yî. Du tişta tenê zan. Baba, anne. Xelas. Ji bo çi? Ew mejiyê pêşiyê fireh nebû. Yanî negîhaştê. Wek me got te dî ya meyve da ama ew meyva bi xerabûn gîhaştê. Îja çi dike? Ew wexta ku neşixule tu wî zaroka îja tê bişîne em bivêjin advira dixelîtiya me mezin heyî ew ê bişîne özel eğitimê. Ew ê bê bira herf û reqam û o kelîme û o sayiya rê bidê. Ne were. Ma wî zaroka ne wexta wî kî. Hîn her û neri veya fehm nake. Hîn tiştê basît fehm nake. Xwarinê bixwe, xwarinê nexwe fehm nake. Dayikê mîza min tê, dayikê ez ê herim tuwaletê, dayikê hîn tiştê gi basît di nav jiyana xwe de fehm nake. Ew ê çawa? Çî ke herfa fehm bike. Em di wê derê di zarokan wenda dikin. Ji bo çi? Ji ber ku talamus bezê wê naşixule. Ji bo çi talamus bezê naşixule? Ji bo çi hîpofîz, hîpokampus, çima ev mejiyana naşixule? Vana du lob di mejî de. Yek aliyê rastê, yek aliyê çepê yî. Yek wek ana me destê wê xweş bi me muzîka wê gudarî kir, me stranê wê gudarî kir. Li kîjan aliyê me di xweşayî hat? Em bibêjin mejiyê çepê xweşayî hat. Li wê derê ew mejiyê me bi hevdû re dikeve hucreyê wan mezin dibe. Mejiyê min fireh dibe. Fikra min fireh dibe. Dibê di vê dirê de ev tişta ez elimî. Îja gava ew firehbûna çêbû. Li ciyakî din ê ev strana ez guhdar bikim, ez dibêm welleh li vî ciya de mamosteyek werê hebû, çekê wê ew bû. Çima? Ew strana û ew şikilê mamoste min giş kir tev hevdû. Te gihand Mejî giş gihaşt hevdû. Ev baxlam em jêr dibe, ev baxlama otîzm nikanibîn cî. Ji bo çi? Çunkî ev şiklê reng, şiklê laş, şiklê deng vana gişî rengê wê ev lobanê mejiyê me tespît dike. Ne tiştekî dinê tespît dike. Îja dibêje giş li ser çav disekine. Ew ê dîn li ser masê zarok destî wî bigire bivêje A, bivêje B, aşter. Îja ê çuqlatekî bide, şekirekî bide. Rêvî wî xera kir ew çuqla. Her roj çuqlata, her roj şekir dayê. Yani özel eğitim metodu di vira de em xeletiyê dibînin. Yani bira ne gi metoda me çêtir metoda wan xelet. Na ortak alana me yî. Yani em zarokana tiştekî me yî li holê yî. Gerek ev tişta xweşik bê tespîtkirin. Îja tu destî wî te girt û te rê dayê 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 ew ê çer bive Kî însan ji derve destî wî bigire wê xwe teslîmî wî bike. Nema fehm fehmî tune yekî. Yani çünkü wexta ki yekî xerîb hat zarokê te e wexta ki yekî xerîb hat zarokê te nizanin be wiya xerîb e talûkak mezin e. Îro jiyana xwe de kani serî lêxe her her derê. Çünkü dora xwe nas nake. Naskirin tune yî. Şiklê rengî tune yî. Nizane ev qoltixa şî ni kesk e. Nizane ev qoltixa ew ê li ser rûnê ya jî rûnenê. Je tedavî metodi li ser çi yî? Li ser ev lobanî wî bişuxulîne. Ew van lobana bi çi bişuxule? Heger ji hormonê bi, wek me got TSH, T3 yanî T, T sisê û T çar heyî. Wexta ku T sisê nezî vir çi T çara, car di lob naşuxule bi hev dûr. Ji bo çi? Tiroîd xweşik naşixul. Tiroîd çi dike? Mejiyê te çi yê? Böbrekê te li ser böbrek üstü bezê te hene. Wana na xweşik naşixule. Wexta ku xweşik naşixule ew ê mîzê jî di xwe berde, ew ê destmêja mezin jî li xwe berde. Nizane ew ê kengî mîza wî were, nizane ew ê kengî destmêja mezin were. Bine vana giş li hevdu xera kir. Ê vana wexta ku xera bibe zarok Em çi dikin wek meşter got. Fêkî derket te li ser fêkî derman lê kir tu dibê bira fêkî di hundirê xwe xera bibe bira tehmek nexweş bijî bira derkev meydanê. Ana fêkiyê me werî. Te dî peyvek heyî dibê wecih xweş e ama hundir xerab xweş e tiştekî werê heyî. Ev zar xweş e lê dil reş e. Belê ha mesela yani ev tişta derdikeve meydanê. Îja em çi dikin? Em dayikê dipirsin. Dayik Vî zaroka te normal doxim kir yoxsa te bi emeliyatê te doxim kir? Çima? Tiştekî pir muhîm di vira de yî. Wexta ku normal doxim çêdibe, ew bebeka te dî di berê digo bira heta çelî wî dernekeve, ne hinek wer hinda wan, ne bira hinek bivîne. Ji bo çi? Îzole dikirin. Îzole dikir. Ev dirust e, ev tiştekî bir baş e. Ji bo çi? Ew bebeka hîn li ser awira wî sîmbiyotîk Probiyotîk heyî. Probiyotîk çi? Bakterî, yararlı bakterî. Ew wexta ji zikê dê derdikeve wek eyn em bivêjin yanî teşbîh bira ne xetalî bi tu siyara xwe dixi hundirê te dî otomatîk yîqamayê. Wexta ku derdikeve köpük dike yanî gemarayê ser dibi piştî wê avê lê dike û derdikeve ne were paqij dibe. Dezenfekte dike ne were. Wexta ku dayî pitik jî ji zikê dê derdikeve ew riya normal de dihere Ser wî dezenfekte dibe. Heta çend rojî wî disitirîne, nahêle nexweşî li ser wî laşî wî çêbibe. Ha ne ne behsa tê ke ew tu tamamîle neşo. Tê paçikekî şil bike, laşî wî bide bira hilma wî tirş nebe. Ya jî berê çi dikirin? Bi hilma gula, gula heqîqî ne ge ev bi tiştê alkol tevêyî, esansiyel na, sentetîk na. Gula paqij dikirin, Hem laşî wî dibû antîseptîk, gulçî hem antîseptîk e hem antîfungal e yanî hem mantar hem parazît üremesi yanî çi bivêje gişî dezenfekte dike. Îja wexta gi te werê kir me goya bebek çawa pitik çawa çêdibi jiyana wî nexweşî peyda dibe. Nexweşiya herî mezin di vira de derbê dixwe. Wexta tê sê salî ew laşî wî di sîmbiyotîk sîstem bela gi laş. Probiyotîkî wî tune ye. Yararlı bakterî ser laşî wî tune yî. Dayika wî hat destî wî gemarî bû li dest da, da qirka wî da devî wî ê dayim li cem dayika xwe yî. Ew bakteriyê li ser wî wî naparêzîne ji bo çi? Kêm e. Eskerî ê eskerî wî kêm e. Yanî ew probiyotîk em jê re dibêjin yararlı bakterî wî kêm e. Îro destê me de destê me de belkî hezar bakterî şiklî heyî. Îja Gava di nav destê te de bakteriyek a zararlî zêde bibe, ew ê te bibe heta nexweşiya giran giran. Îja em çi dikin? Em dezenfekte dikin, em sentetîk sabûna qulamîş dikin. Em çi dikin? Tu yararlî bakteriya jî dikujî, tu zararlî bakteriya jî dikujî. Ama tiştê doxal be, tu yararli bakteriya bilind dike û zararli bakteriya tu dikujî nahêlî laşê te, bedena te zerarê bivîne. Tedavî metodiya me yek jê ev e. Baş. Eh, belê. Na na em ê bidomînin ji xwe. Ji ber vê ke yani bi çi şiklî meriv hatibe dinê ew jî ewqas tesîrekî mezin serê dide. Te behsa viya jî kir. Lê belê ên ku tê muhtacê sezeryanê dibin ew jî pir tiştekî Ya em nabêjin îlla hîn bira nebe. Na na ew jî faktorek e yani wek tabi tabi tesîrê li ser dide te gote. Îca te got ya çi mejiyên çepê çi ê rastê. Kîjan kêfxweş bibe. Wele bi dengên van camê re van qenca Hîn wisa hem ê çep hem ê rast wele vêga geş bû. Ez dibêjim bi aheng vedizele. Mejû dankê me bi saya dengê we kerem kin. Erê Atakan jî ji xwe ji ewkê ye. Ji senfoniya serokomariyê ye. Em ya jî bêjin ewqas muzîkjenek bi qîmet e jî. Ew jî ji ber ku kurdî nizane em car bi caran Atakan jî wisa serê xwe ji me re sax bî. Hebûna wî bes e ji bo me. Aynen. Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nda da aynı zamanda değil mi? Çok güzel konserlerimiz oldu evet. Harikasınız. En son konser var mı takvimde? Böyle şu duyuralım hemen izleyicilerimize. Zamanlarda, yakın zamanda yok ama benim kişisel konserlerim var. Harika. Yani okulda olacak. Fransa'da bir bestecilik festivali var. Oraya gideceğim. Orada da konserlerimiz olacak. Çok güzel. Solo şeklinde mi konser bağlama ya yoksa? Evet. Önümüzdeki bir ay içerisinde okulda solo konserim olacak. Bitirme tezimin açıklamanın resitali şeklinde. Fransa'da da yaylı kuartet bağlama için yazdığım bestemi seslendireceğiz. Onun dışında eğitim kampı gibi bir şey olacak yani bir festival adı altında. Orada konserlerimiz olacak bu şekilde. Fransızlar Fransız kalmasın. Em ê vêga aşkere bikin wergerînin. Yani beste de mevcut. Çok iyi, çok güzel. Burada olduğunuz için biz de çok mutluyuz. Ben Varlığınız yeter. Çok teşekkür ederim. Az önce dille ilgili konuştuk. O yüzden belki çok muhabbet halinde değiliz ama varlığınız çok kıymetli. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyoruz. Em bînerê xwe re jî bêjin tabî Atakan Turaç di Senfoniya Serokomariyê de jî cih digire. Muzîkjenekî pir pir jêhatî ye. Besteyên wî bi xwe jî heye. Fransizî jî wisa dibêje behs dike. Vî awayî jî wisa tevkariyê dide muzîkê. Konserî wî jî hene. Konseran jî dide. Wey baş e mêvanê me ji hev hêja tirin welleh kêfam gelek cî ye. Xêra Xwedê. Ne wisa? Ne baş e. Kerem ke. Çend ez kuştim, çend ez kirime bi belayê. Ah û eman eş û derde bi dinyayê. Çend ez kuştim, çend ez kirime bi belayê. Çi dinya ke pûç û vala ah eman eman eman. Ah eman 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 Ah eman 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 Çi dinya ke pûç û vala Ah eman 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 Ah eman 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 Ah eman eman eman. Birîndar kirim ez pîr kirim vê zeriyê. Hişê min bir gawa ew çû wê beriyê. Birîndar kirim ez pîr kirim vê zeriyê. Hişê min bir gava ew çû wê beriyê. Ne silavek ne dinêrî ah eman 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 ah eman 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 ah eman eman eman. Ne silavek ne dinêrî ah eman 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 ah eman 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 ah eman eman eman. Eman û feryad. Hay li vê derê ez bêjim. Mejiyê me çep ka. Erê wellahî mejiyê me. Baş hat nizanim. Rast bû destekî çep bû destekî çepka lêdan wellahî mejiyê me oh me kêf kir li vê derê. Kêfxweş bûm ku wa bû. Wellahî em kêfxweştir bûn. Sax bin gelek spas dikim. Ê baş e baş e. Tabî em dîsa dibêjin heyat wisa ye, ji alîkî ve wisa em dibêjin oh muzîk, huner, em kêfxweşî, dilşadî, ji alîkî ve jî tabî rastiya heyatê ye. Nexweşîn jî yanî pey me ye her tim dev ji me jî bernade kam çav bikin ev jî rastiya jiyanê ye. Dîsa em ê berê xwe bidin me behsa tedawî pergalên tedawiyê kiribû. Me sîstema xwe ji bo ku em xera nekin te goye sîstemekî wicûda me heye, laşê me, bedena me heye. Bawekî baş, rast meriv tev negere çawa meriv ji binî xera dike me behsa wî kiribû. Paşê ji bo serrastkirina vê yekê jî tedavî wek te got, hefî te behs kir, wekî din te yê lê zêde kirine mamoste. Tedavî metodu wek me got ser hormonê yanî wexta zikê dê de bi çima zarok dibi nörogelişimsel ser mejî di problem çêdibin ne îllakîn otîzm bi. Benzerê otîzm gelek tişt heyî. Yanî îro Otîzm navek hatî serdan ama benzerê otîzmê gelek tişt heyî tespît nebûyî. Tu li zarok dineri dibê ne otîzm ama ji otîzmê xerabtir bûyî. Ama nav nayê danî. Yani ew zarokana jî pir in. Çawa xerabtir dibe yani? Yani xerabtir mesela em bibêjin otîzm em bibêjin pêş pênc tiştê wê heyî. Ew tiştêk xerabtir deh tişt heyî. Ew deh tiştana tespît nabikî vay tamam otîzm e ez ê gorî otîzmê herim. Ew tişta jî tune yî. Em bibêjin Dîqat eksikliği hiperaktivite bozukluğu yanî nerîna wî temaşa kirina wî heye û otîzm jî pêr heye û xwarinê jî naxwe. Bi ner bû sê tişt. Yanî xwarinê jî naxwe, xwarinê şiklekî tenê dixwe. Ê em jêr veya dibêjin dîsbiyozîs. Dîsbiyozîs çi ye? Di rêviya de ew tiştê me got tune ye dengak mezin heye. Yanî roviyên me. Roviyê me de em bibêjin bakteriyê me, vîrus û mantar û van tiştana gişt di nav hevdû de yî. Wek em bibêjin mêrdîna me her şiklî de jiyan heye ne were. Rast. Yanî her dînî de, gelek netew her zimanî gelek ziman. Di rêviyê me jî de ev tişta heye. Her netewî de tişt heye. Yanî bakterî heyî, biyosît heyî, nexweşî di nav rêviya de heyî gelek gelek tişt heyî. Vana nav hevdû de jiyana xwe didomîne. Fesadek tê dikeve nav wan, wan xera dike. Wan xera dike. Ew fesad kî ye? Ew fesad dîsbiyozîs e. Xerab dike. Wê Navê xwe jî çi xweş kiriye meriv nikare pê re bixeyde jî. Belê yanî wek wek hevalê te bi. Modernleşmiş dibe. Erê ha bûye modern. Modern. Rêz digire. Modern e. Dîsbiyozîs çi dike? Ew döngiya gi nav hevdû jiyana xwe dide, yek ê ê ê baş dikuje, ê xerab bilind dike. Wexta gi xerab bilind dike, dîsbiyozîs dest pê dike, heta te dî jî dibêje SIBO. Yanî bağırsak bakteriyel yanî hundirê wê di bakteriyê zêde pir zêde bûye, çer dibe Devê te zuha dibe, serê sibê zû mejiyê te bi serê xwe nayê, tema devê te xera dibe, tema devê te pûç dibe, tema devê te dibe wek heriyê. Yekî li miqabilî te rûnê, diranê te paqij e, devê te paqij e, ê miqabilî te dibe tema devê te nexweş wî rehetsiz dike ji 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 zirav û ji ji madê tê. Ji bo çi? Ew ji rêviya tê esasinda. Ew rêviya xera dibe, ew rêviya wexta xera dibe, ziravî wî xera dike, Ew zirava wexta xera dibe pêve davê ji nav safrayê ew safra jî dike herî. Bîrikmîş dibe paşê ci ja xerab dike. Wexta dîsbiyosîs xela xera dibe metîlasyon döngüsü ja derdikeve meydanê. Metîlasyon döngüsü jî tiştê me behs kir ya hormonê mejî, hormonê ê tiroîtê, hormonê ê ser böbreka vana giş. Bi hevdû re di di wextekî de em bivêjin ji serê sibê heta nîro sîrkadiyen saet jêr dibêje. Te şiyar dike heta ku tu şiyar dibe te xweşiyayiyê tîne. Ne were serê sibê zû heta nîrokî. Piştî nîro ew dadikeve jêr dibe kortîzol hormonî, dawo, mawo, enzîmî ez zêde nakevim nav wan. Çunkî her yek û bi şiklê xwe derzek yanî pir dû dirêj dibe. Mijarek pir berfireh e ji xwe 5 deqê me tenê maye mamoste. Belê ew e çi dike em ew sîstema wê wexta ku tu serrast dike ew metîlasyon döngüsü serrast dibe metîlasyon döngüsü çi ye ev tiştê me got hormona gişa bi dengakê di laşê te de te got ez ê şiyar bibim musaedê dide tu şiyar dibi tu dibê ez birçî bûm te dihêlit tu birçî bibi tu dibê xewa min tê dihêlit tu xewa te tê wexta ku metîlasyon xerab be ne xewa te tê ne çîk dibe esas çi ye di hundirê damara de xerabûna biyokîmyasal nörotransmîtter yanî ew hormona bi hevdû re nema diaxivin, nema îletişimê qurmîş dike. Çi çêdibe? Damar xera dibe, qelb krîzî çêdike, homosîsteînê îca bilind dike. Homosîsteîn îşareta çi? A di hundirê mejî de ev tiştêk me got hormon xerab bûne. Her kê li şiklekî lê dixe. Yek tembûrê dixe, yek li saz dixe, yek li gîtarê dixe, yek şa Tirkiyê dibe, yek her yek û bi şiklekî heyata xwe didomîn. Tiştek dernakeve yani. Her kes bi serbixwe yani serbixwe tişta derkeve. Belê belê. Îja dibêje kî min tehlîl kir derneket. Min bir MR min kişand me jî tiştek derneket. Dernakeve. Tiştê biyokîmyasal tu nikani ölçmîş bike. Çimkî piçik piçik e. Di hundirê mejî de dengak pir xefîf e. Yanî yek santîmek degiş bibe gelek tişt li ser tenduristiya te xerab dibe. Îja em çi dikin wê homosîsteîna em serrast dikin, dirust dikin. Bi çi hawî? Bi xwarinê, jiyana zarok em degiş dikin. Xewa wî em dirust dikin. Em tiştêk di metîlasyona wî kêm e em bilind dikin, tiştê zêdeyî jî wana jî tehlîla derdikeve meydan. Bi vî hawî aniha otîzm tedaviya wê heye, çêdibe. Yanî rê li berê meriv dikare bigire otîzmê. Çawa rê li berê dikare? Berê wê jî tu kani bigire. Wek me got ana di hundirê dayikê de problem çêbû, çer dibe bebek hat jiyana xwe da ket zikê yanî ket destê dê, tu lê dineri şîrê dê nagire. Musaede bike, mama nedê, em mama naxwazin. Mama ji ber di hundirê wê jî wek me got sentetîk tê heye, tu kani mamayê bi destê xwe li malê jî çêke. Wek me got te ya tiştê ket hundirê qutiya ji mer jiyana me di zerar e. Ew jî werê ye. Ew ew tişta jî ji mer zerar e. Çi bike li malê arvanê ê birince arvanê birincê ye arvanê birincê çê bike bike te dî wek şorbeşîrê bidê mesela. Dikani bi çûkanî jî dibidê. Wek van tiştana çer dike heta wî şîrê xwe girt ew ê şîrê xwe bigire. Sê roj çar roj en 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 zêde pênc roja yê birçî bimîne. Birçî bimîne birçîbûn jî wek me got wexta tu kê têxi stresê mejî wî bişuxile. Mejî wî kî der bişuxile ciyê birçîbûnê bişuxile. Wexta gite îja mama dayê mama bi serê xwe rêvî xera dike. Paşî jî gelek tişt derdikeve meydanê. Îja çi dibe? Em dixwazin şîr wext bidê. Şîr bebek digirî, pitik digirî hemen şîr didê. Na ev vî tişta em naxwazin. Belkî ne birçî yî tu hemen daîm şîr didê. Belkî tiştek problemek din heyî. Alarm dide yanî tiştek. Tu li ser hevdu wexta şîr didê Tu wê xwarina ku di madî wî de tu du car, sê car, pênc car tu xera dike. Îja çer dibe wek devî wî de penêrê xerabe ji devî wî de verşandinê derdixîne. Ew tişta hebe bebekê daîm verşe, bebekê daîm bigirî, bi şev ranekeve, belirtiyê çî? Belirtiyê ew metîlasyonê, belirtiyê dîsbiyozîsê, belirtiyê homosîsteînê yî. Bine me tespît kir. Tiştekî balkêş yanî ne mezin tu her bi tehlîla bigire ya jî Çi dibêje? Gayîta wî yanî destmêja wî mezin bi hilm e. Wexta ku tu binî wî vedike hilm dikeve nav odê gişî. Ew ya xerabûna îşareta rêvî. Evan tiştana em bi ser hevdû tînin, em serrast dikin, dirust dikin. Ew bebeka, ew pirtika, ew hêdî hêdî dirust dibe. Yanî ev tişta îmkan e yanî. Gelek baş e. Yanî ev jî wek xeberek xweş e. Meriv dikare rê li berê bigire û îllem meriv dilê roviyê xwe Pê jî xweş bike. Pê jî dilê wan xweş bike. Ev pir pir muhîm e. Tabî ez gelek gelek spas dikim. Baş e ku li vê derê wek bi van agahiyan te wek ronî kir mêjiyên me di derheqê van meseleyan de pirsên me hebin. Te zelal kir, te ronî kir. Gelek gelek spas dikim. Bîlal Temel, ergoterapîst ji bo otîzmê gelek te têdikoşê, micadeleyê dide. Her hebî. Ez spas dikim ji bo ku ev bernama hûn hem didomîn hem jî li paşî paş derdikeve ki ev tişta derkeve holê temaşevanê me, dayikê me, bavê me giş di jiyana xwe de. Çiqas ji me îstîfade bike em jî ji we memnûn in, em jî ji we spas dikin gelekî. Wey wey spas xweş. Baş e Pervîn û Atakan jî em gelek spasiyên xwe dîsa bilêv dikin. Ev ê stranekî dîsa bi dengên we, bi hunera we xatir bixwazin. Pêşî lê belê ez ê ji bînerê xwe xatir bixwazim. Berî niha çawa me got şîrê dayikê hewqas muhîm e me behsa dayika kir. Tabî dayikên me pir pir bi qîmet in. Hefteya pêş me jî em ê roja wan pîroz bikin. Ez ê ne li vir bim ji vir de ji niha ve ez têm destê we roja we ji niha ve ez pîroz dikim. Hûn taca serê me ne, taca zêrîn in, hûn her her hebin. Baş e vê heftê em xatir dixwazin. Heta hefteyeka din xwe baş binêrin, li xwe miqate bin, ji nexweşiyan dûr, wisa di nav sihetê de bira heyata we, jiyana we her geş be. Bi xatirê we. سرشارم از آرزو و تمنا.